Xezalê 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 Kulê xelkê yekin yê min û te hesarê Xezalê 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 Kulê xelkê yekin yê min û te hesarê Bixwast û hejar bû welatan bela bû Ezmanê tarî bû tev berf û serma bû Bixwast û hejar bû welatan bela bû Ezmanê tarî bû tev berf û serma bû Xezalê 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 Kulê xelkê yekin min û te hesarê Xezalê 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 Kulê xelkê yekin yek min û te hesarê. Xezalê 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 Kulê xelkê yekin yek min û te hesarê Xezalê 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 Kulê xelkê yekin yek û te hesarê Çi qasî wez bêjim ya dil ben nabêjim Di nava dikerim daxwazim nabêjim Çi qasî wez bêjim ya dil de nabêjim Di nava dikerim daxwazim nabêjim Xezalê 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 Gelê xelkê yek min û min û te hesarê Xezalê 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 Kulê xelkê yek min û min û te hesarê. Di pêl pêle nava dilê me. Spas. Wey spas xweş bi mihbet bi bawer û eqîn xweşbextane di van rojan de em li gel hevdû ne. Di roja çarem a cejna qurbanê de tabî dil dibin yek di van rojan de wek em dostaniya xwe, hevaltiya xwe, êşa xwe, hezkirina xwe, sifra xwe tev bi hevdû re parve dikin, parî dikin, em li gel hevdû pîroz dikin, em dîsa dibên xweşbextane ku em jî li gel hevdû ne. Binêrên me, binêrên me yên gewher, temaşevan, mêzekarên me yên bi qîmet, xas û qelender û canik û hurmet li vê derê îro em mêvanê xwe di îdê de diezimînin. Van mêvanên wisa çend hem şêrîn, hem jêhatî, hem bi qabîliyet û meziyet kî ne, ji Pûrsûsê hatine, ji Sûrûca Rihayê hatine. Wey li gel xwe gelek tiştan jî hanîne welleh. Gelek gelek tişt wisa bêhnên xweş ew ê ji vê derê bifire here here înşallah were bigije hundirê mala we jî û jî li malê xwe hê jî pîroz dikin nefsa roja çarem be jî her çiqas dîsa jî pîroz pîrozbahiyên ên cejnê îdê berdewam e. Haydê li vê derê jî berdewam e li mala me. Wey hûn bi xêr hatin Elîcan Koyuncu. Spas xwe sax bî. Wey tu saxtir. Cejna gelê xwe gî pîroz dikin, cejna we pîroz dikin. Ji bo mîvanê we, mîvanetiya we em spasiya xwe ji we re dişînin. Em li ra Em ê behs bikin bike. Te çavê xwe lê gerand. Dixwaze demildest behs bike Elîcan. Bi strana xwe, behsa xwe û navê welatê xwe em gotina wan me em hatin. Spasiya xwe ji we re dişînim. Wey spas xweş. Em ê yek bi yek nas bikin. Îca li gel te dîsa li nik te Gulîzer çîçek heye wey gulê. Te got xezalê xezalê min ji te re digot dilê xwe te xezalê hatiye mala me. Bi xêr hatiye Gulîzer. Xêra xwe dilê we be. Navê min Gulîzar e. Ez ji Rihayê hatim ji merkezê. Ez ê bêjim Gulîzer wele ez ê bitewînim piçkî. Ne sa İsmail. Ez ê heta bêjim Gulê. Em pir hez dikin wisa qut bikin nava. Erê em nava gelê. Em nikarin wala em diwestin ji min re jî gelek însan divên canê. Erê ha ne baş e. Îca em bi İsmail berdewam bikin. İsmail Yüksel bira ciwan tu xêra tê. Nav xêra de bin. Merheba ji we re. Em ji îro Pîrsûsê hatin. Îro Îdiya Qurbanê ye. Cejna gelê xwe gî piroz dikim û ji bo mîvandarê we jî spas dikim. Pir mîvandareke xweş bû, em kêfxweş bûn. Wele em kêfxweştir bûn, find û kemnikê min. Îca te li cil û libasê min, kincê min binêre. Min got gulê te jî çima te jî li xwe kirina bi xwe de ez tenê Pirsûsê li vê derê temsîl dikim. Pirsûs yan binê ji bo xatirê dilê we min çû van cil û bergên xweşik yên aydê we li xwe kir bi saya birayê min û Şêrîn. Ew wisa anîn qenc in camêr in ez gelek spas dikim Elî can. Win va kinca win hên xweşik bûn. Yani gulê Gulê ev mesaj te ra bi gulê. Li ba me wisa ye heqet ji Elî can. Carna mesela programa Sosinê de ez çûm wisa bi kincên xwe yê rehet têt. Pişt qemere jî em dixebitin. Min çû çawa digotin ya cananê Sosinê ka deka wan cila li xwe ke. Çiqa wan cila xweş in ê kurdewar zêdetir yani wan kincan. Ca çaxan xwe dikir wisa çavê wan dibiriqî, henarokê çavê wan dibiriqî, wisa kêfa wan dihat. Însanê me xelqê me pir hez dike. Loma anî ewsa bi ser meriv da tên, dibêjin telxkina tê xweşiktir bûna ewsa tadê jî li meriva dikina. Ya gulê? Kesên xerîb ku tê welatê me û em pirî va ji cilê me dilê xwe dikeve kê û her ku dare govendekê ya wê dibîne dibe îlem ya jî kê ji xwe yekî xwe bî bidrûm û bi xwe re bibim. Yanî em jî ku hevalên bînê we dibînin em jê re tînin gerek hûn jî xwe kin xweş li we xweş hatiye. Hûn qenc in hûn camêr in ez gelek spas dikim. Lê hebkî we li mankenê jî kiriye ez qebûl nakim. Ê mankenê ez mêze bikim wele ê min xweşik Ê te hînî baş e. Ê te hînî baş e. Niha ba hanînbûna me va tiştê xwe em em dixwazin ku bîr nebin. Yanî gencê ku nar radibin, xortê ku nar radibin Êdî va tiştana kîşkî din kêm bûne. Em bên dawetekê li xwe dikin, şûnê miryakê xwe dikin. Yanî rojê ku bi qîmet wê rojê ku bi hîn ew xwe dikin. Ema em dixwazin ku nêne bîrkirinê. Vana kultura me ne, urf û adeta me ne. Me hanîn bûna xwe, me em ketine wê zehmetê me hanî. Me got bira va tiştana tim werine bi zimanê me ku em bîr nekin. Va kincê me ji van yek e. Hîn gelek tiştê me hene. Her ku ku ew hate wan em kê şorê wan bikine. Tabii yek bi yek em ê rêz bikin. Erê te ku ser kinca ser xeftan vekir. Keres xeftanê me tabii vî hawî kişî kêm ma kofiya me heye. Erê ha. Sermankên me ew kir. Kofiya me ew jî em bên resma xwe gorim tê xwe hîn pir baş tê xwanê. Mana wî jî pir e. Yani em bên manayê bikin, bikin em behsa wayê qasî ku ji zimanê me dare ser qasî zanebûnê me em behsa wî bikin. Her parçekî ji xwe xwedî navekî ye. Kam behs bikin kofî tamam wek aksesuareka serî ye por e. Kofî di ciyan e. Yek ê bêkara ê ku nezewicî ne Yek ê Ezeba ye. Ê ezeban ne wana wê li şar dibêjin. Xêncê wê jî keras xeftan va gîb taximeke. Bi qeftanê xwe, etegê xwe û çarê xwe vana gîb tev dibine yek. E, wa Nurullah ji wir da nêziktir da nîşan da kofiyê me. Bervanek, keras, xeftan. Va gî teve kofî dibe taximekî. Ê belê ya min vî zemanî hêdî kîşkî di kofî hema hema Qediya yanî hêdî kesek nade serê xwe. Hema va tiştana têne bîrkirinê. Mana me, gotina me em dixwazin va tiştana bîr nebin. Bidin jiyandin bira nemir bibe bi saya wê. Yanî mesela em dibêjin em diçin em dibên deverên nagihanî wisa nepenî çaxa ku meriv lê navê digere mesela Sûrûc, Pirsûs jî ciyek ji wan deraye. Îca bi kincê xwe bi kultura xwe hîn wisa dibe yek Zêdetir wisa meriv di wê atmosferê de wisa efsûndar dibe. Îca li kofî çima vêga belkî gelek caran însan nadin serê xwe. Ji min careke ez çûbûm Semsûrê Adiyamanê li wê der ji însanê me mîna we wisa qenc gotin cana kapsew em biceribînin. De serê min lefandin lefandin weka ku du meran hevdu dilefînin ya wisa dijdînin xwe hevdu. De ne îş wisa giraniyê ket serê min got yaw dayikê me van jinê me ewilî Çi xwe jê hatîbûne yanî bifikire di wê tavê de yan çi em bêjin nav kar de be ser ser serê te giraniyek wisa mezin lê belê wisa bi esil wisa sekinîne di fotoğrafa de wisa mêze dikim ya dibêjim hem pir bi wan ketî hem jî heqet jî pir tiştekî giran e yanî çima xwe dilefînin Elî can? Yanî lefandina xwe bi zehmeta xwe ye yanî em bên zehmeta wî rawar dike tiştê ku em bên yanî Ne tiştekî xwesî bi qolay em bên dibêjin. Yanî va zehmeta xwe her tişt mesela her kofiyê me de henarê me em bên pêş tane em kê gavê qala wan bikin bi talê. Henarê bile tê de hene. Zêrê xwe, pulikê xwe, em ên vana her yek hebê xwe, jimartinê xwe her yekî mana xwe heye. Erê. Vana gî mana ne tabî em bên bîlgeya me em ew me em bên kişkî kêmanê wê ser me heye. Mesela tarîxê xwe pir e. Em bên ew xwe jî pir e ama wixasa zanebûnê me wixasa nare ser. Ama gotina me Pîlikê xwe û motîfê xwe û malzemeyê xwe tê de qulemiş dibin, wana gî em bên her yekî manaka xwe û giraniyeke xwe heye yanî. Rast e. Êviga Îsmaîl tabî Elîcan dibêje her li bên henar yan nav henarê te çend heb lib hene ne wisa? Yanî te her yekî wisa bi nav bikî xwedî çîrok bikî aha dayê deh saetê me ji xwe xilas be. Baş o ke ez bêm Elîcan tu nizanî. Ez dibêjim em wan qal bikin. Aslen mehsa kofiyê dikê kofî wexta pîrekê me dabûn. Nav vetalî ê ciwan vana li xwe nakin. Ema pirî wextê ku zewacê dibe rihel çê dikin, rihela da va cilê ku te li xwe kirî muheqeq îlle bi jê re çê dibe. Ji bûkê re tên kirîn ya cote ya taximek ya di taxim îlle bi ji wan tê kirîn û dikeve nav cihê zewayê. Li boxçikê cihêza de îllem hebe. Kember jî divê hebe. Ka kembera zêrîn? Ez qebûl nakim. Ez kê qala wî bikim ew kêmasiya me ye. Ka beje İsmail. Niha îro va cilê govendê û niha vana xwe dikî tu pê kanî herê şîna û şayiya. Erê. Berê pê diçûn hem şîna hem şayiya niha pir darin şayiya şîna kêm bûye. Şînan da bînê ku Va cila xwe dikî kêfxweşî ye mana xwe de kêm bû. Dibirqe piçkî, ditirise morîkan. Aynen. Ji bi ji bo ber wî ku morik in dibirqê şîna da naxwazin pir li xwe kin dîsa jî êhanê em bêjin îxtiyar wana dîsa yekcaran xwe dikin. Xêncî wî em behsa kofî kir Elîcan mamosta Elîcan behsa kofî kir kofî wexta pîrikê me dabûn em dixwazin ki werin bîra Yanî li xwe dikin, li xwe nakin ew dîsa ku kêfa xwe xwe jê tê kanê xwe kê. Behsê cila jî tiştekî wanî ye. Yanî xeftanê xwe heye, kerasê xwe heye. Got ew yanî tiştî reş mesela te pêşiya xwe bervanek. Bervanek. Mana xwe navê wî bervanek e. Û dawa xwe heye halê paşiyê. Û Tiştê pir kêmasiya me ewa hanê piştan bû, piştana zêrîn me nanî, me bîr kir ew jî kêmasiya me bû. Erê. Eceb eceba cizakî çap Ew pir xweş dixemilîne. Ewa kincana pir xweş dixemilîne, xwaskiya me bîr nekira. Bila cara de bê. Erê erê tiştek nabe. Bi rojê me ediland ez dibêjim. Îllem divê zêrekî hebe. Yanî ne esey zêr be jî kam ji vir de aşkere nekin zêr e zêr. Amerika bêjin. Ya. Bira kêfa me jê were bes. Aynen bira kêfa me bêcî. Ama weka zêra be bila. Çünkü em hez dikin nesa gulê. Yani zêr heqet ji ba me wisa zêdetir heta tiştekî wisa heye baş e ku ê me wisa didin ber xwe wisa enerjiyeke xweş dide dibên zêr heta nav laş û bedenê me de canê me de jî piçkî wisa zêr heye. Wekî min zanin. Îca divê her wisa bi canê te ve hebe. Hîn baştir wisa enerjiyekî baş dide Lomanê. Erê kember tune piçkî enerjî kêm e îro. Carê te. Carekî Bila carê te be. Bila carekî din. Deynê min. Rewş soz. Eyvallah ya hûn can in ya heqa we bi hazirî kiriye heqa we bi xwe re haniye bar kiriye hê em çiqas spas bikin kêm e ji we re. Baş e vêga tabî em ê berê xwe bidin Pirsûsê me got gelek tişt hene me behsa hinara kir me behsa tabî xaniyên kumbet li wê derê hene gelek tiştên me hene cureyê me hene lê belê kincan em Tev eseyî bikin mijara xwe tevî xilas bikin hîno em biçin. Me behsa kûfî kir, bervanek kir û gelek e daw kir, çend parçeyan kir, xeftan kir û me got di cejna de tê bikaranîn di wek dîlanan de, dawetan de lê şînan de hinkî kêm bûye. Şînan de vêka jiyana modern de pişkî hindî xwe reş girê didin ya reş li xwe girê didin. Belê manayeke xwe jî werge. Ba me wisa tiştekî wisa tune bû vê paşiyê ket heyata me çi hindî vana li xwe nakin di şînan de. Modern heyat tiştê me berê me bîrkirin didin. Tiştê hîn ne bînê ku ê me ne tîne pêş me. Va kêmasiya wî havê ye. Ne wisa? Wî awayî de kêmasî. Yani kincê xwe şebab vana bûn. Ku diçûn nêv cimhatekê nêv însanan digotin ku ez kincê xwe ê hane tewrî şebab li xwe kim, tewrî rind li xwe kim. Em tim ser wê va vana xwe dikirin û pê re êdî şînan da bîna te gotî jî êdî heyatên modern êdî kincê reş. da pêş çavê me û însan êdî kincê reş dan. Pirê tabî jin va kincana li xwe dikin. Rast e. Vê paşê Peya êdî ket peya heyata. kêm bûne êdî yanî her her ku gomlekê pantor zatin. Rast e, rast e. Û me pir behsa şîna kir. Îro dawet e. Yani çimkî dî cejna de îda de wek em dîlan dawet dihesibînin. Çimkî temam em ji xweşiyên dinyayê piçkî xwe dûr dixin li gor bîr û baweriya ola Îslamê. Tabî du cejnên me heye yek a Remezanê yek a Qurbanê ye. Em a Qurbanê vêga li gel hev bimbarek dikin pîroz dikin. Em piçkî wisa bi îbadetan bi taetan û wisa ê ku qurbanê xwe ji xwe dane em bêjin qebûl bikin Xwedê qebûl ke. Bi vî awayî tê pîrozkirin. Lê çawa be jî dîsa em îbadetê xwe diqedînin ya. Em dicivin hev, em dîsa bi govenda, bi tevgera ji xwe xweşiya ne wisa îdê wisa ye. Govend tune be gelê Kurd nikane jiyana xwe bike. Her her divê hebe. De baş e di vê navberê de şekirê me jî hat ez piçkî maşêrîn im. Min got vê paşê bînin kêlekê bidin sekinandin. Hevala gonanan bînin canan bisekine. Baş e kirê me jî hat ber me ye. Ê de baş e îd e hê jî em îda hev pîroz dikin, cejne pîroziya hev dikin bînê rê me li gel stranan di birayê min û ciwan û xwişka min a şêrîn û xezal. Haydê em stranekî neka berdewam bikin. Weylo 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 dayê xerîbim dayê Weylo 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 dayê xerîbim dayê Şara bu kemreşe weylo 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 Şara bu kamreşe dayê xerîbim dayê Guryan girtî meşe weylo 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 Guryan girtî doşe dayê xerîbim dayê Guryan girtî meşe weylo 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 Guryan girtî meşe dayê xerîbim dayê Şara bukam sore weylo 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 Şara bukam sore dayê xerîbim dayê Gulyan girtiye dore weylo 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 Gundiyan girtiye dore dayê xerîbim dayê Gundiyan girtiye dore weylo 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 Gundiyan girtiye dore dayê xerîbim dayê Wey. Xwedê Xwedê weylo weylo her wê qîrînê ji me dûr bike newsa her tim bi gotin û zarên xweş em hev hem pîroz dikin ya di van rojan de em dilê hev wisa serfiraziya hev ku bi karê xwe hûn ez dibînim gelek hûn şanaz in. Çiqa tiştekî xweş e meriv her tim wisa bêje ha oh haylo haylo meriv wisa bêje. Ya pir straneka hîkarîkerek e yanî bi tesîr e. Pir xweş we got we strî bext xweş sihet xweş gelek spas dikim can tê tiştekî Spas ew yanî saz hene gotin hene meriya pir dibe kûraniya mere dibe ewa yanî gotina me gelê me tim stranê û muzîkê ser dîlana ba zane ser gon ama yanî gerez şîna jî Vê tiştî em bîr bikin. Yanî muzîk tiştekî werge ku li şûnan jî dare, li dîlanê jî dare. Merî nêv dîlanê de be, merî nêv stranê de be, merî kal nabe. Em jî tim bîna me re gencin, serxwe ne. Erê em tim serxwe ne. Îşele em wanî jî dewam bikin, berdewam bikin. Gelek baş e wisa be her tim bira stran di heyata me de hebe, muzîk hebe. Ha binê wisa dibêje Elî Can. Vê vî awayî meriv wisa serxweyê xurt e. De baş e Xwedê Kalbûnê, pîrbûnê, palbûnê ji me her tim dûr bike. Wele ji xwe bibe nebe me kal bin pîr bin de deka. Ya kal û pîrê me ez têm destê we destê we radimîsim di van rojan de zêdetir wisa çavê me li wan digere çavê wan jî li me digere ez bi hisûsî têm destê we û cejna we bi hisûsî ji dil pîroz dikim. Baş e ku Xwedê wan ji serê me kêm neke. Kalik û pîrkê me pir şêrîn in. Yanî wan tecrûbeyên wan ne wisa di van rojan de îca mesela behsa rojên berê dikin. Em dibêjin ya em van rojan de kaya kevn li ba dixin. Ba dixin. Belê. Dîsa me kaya kevn li ba xin. A deka. Birê kal pîr tune nizam behsa rojên berê bike neke. Heye wisa behsa cejnan. Kal pir sûsê em berox bidin pir sûsê. Kalê me hene. Yani pîrê kalê me zû darin bes pîrê me hene. Kalê me zû darin. Zû darin. Malê bar dikin. Pîra jina. Bifikirin çima zû darin. Bi Xwedê. Serdestiya zilama vêga tune binê em di do di do ne nikarin ser me dawer. Neyse gulê. Wisa hewl didin mexseda wan min fehm kir. Dibêjin bi pîrê me zû çûne kalê me. Xwedê ciyê wan cinet bike. Cinet bike. Ê hanê miriyê me giya. Bes peya hîn zû darin. Erê ya. Peya eziyetê dinê gî dibînin hîn zû darin. Tabî pîrek jî dibînin. Erê. Heqê wan jî nexwe. Pîrek jî dibînin. Pîrek gorî peyan tişkî dereng. Zanî ji ber çi ye? Zilam her tiştî davên dilê xwe. Bilê bilê. Yanî jin çi biniqute ser dilê wan ser zimanê wan e. Tiştê ser dil ser ziman e. Xwe rehet dikin. Lê zilam her tim ji wan re gotine na giran be, kevirekî giran be, ji negirî. Yanî van tişta zilamê me heyf mixabin. Yani her tiştî davên dilê xwe û zû. Newse newse Elî can. Bîne ku werg ema xên jî vî hawî bîne mamoste İsmail jî ku derdekî xwe wekî din heye tim ser disekînî. Çi ye? Her çi re bijî. Divê pîrek wanî pîrek wanî tim ser vê hawî disekînî. Min fehm kir loma. Pîrek ser serî me ser çavê me ser rehî me re ne. Tabii. İsmail mamoste İsmail. Xerat ke nizam. Derdekî xwe heve. Wele nizam çika derdê xwe bêje ji me bêje bêje. Ka çi nav dikê te de ka bêje gazindê xwe. Tene Xwedê jê razî be hevalê min. Tu derd û sixintiyê min tune ne. Elî can tê şûna xwe çê dikî. Erê ha. Wele dibe. Wî Xwedê qet derd û xema de de. Lê belê çiqa xweş Elî can got wek taca zêrînê. Em ser gelê gî dibêjin em ser xwe nabêjin. Ê peya tûrê telîse davê tê pişta xwe derd û kulê xwe wer davê pişta xwe. Wer davê ew bi xwe re digerîne. Aha. Ê jina ew re dibêjin. Erê. Dibêjin tu derdê tu kulî bi xwe re nagerîne. Ew gorî me dereng îxtiyar dibin. Rast. Û ew e yanî. A te li hev hanî, te safî kir, te xwe jê xilas kir. Me jî misxerekî gotibû. Ez hemîşe birayê xwe Îsmaîl nabim, misxerekî gotibû. Pîrekê me, jinên me tim ser serê me, ser rehê me ne. Naciwana me jiyan dikin. Me sêr dikin. Em Xweş ke Elî can, xweş ke. Silavê xwe hemû malbata xwe re, evîna xwe re, zarokê xwe re em dişînin. Me wanî me ser jina em sekînin, ser me got bira xwendewanê me, telebê me. Gulîzar jî me re stranekî xweş bêje. Erê bira jî dilê me şa bike. Xweş çiqa li hevan girê da. Te dît? Go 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 hadi bira Gulê stranekî ji me re bêje. Belê belê belê. Gulê talebe xwendekar e. Yanî wisa vê behsa vê koroyê jê me bikin. Alîcan tu wek mamoste. Em mamoste ne. İsmail jî İsmail jî mamoste ye gelek baş e. Xwendewan me ew jî telebe me ye. Em dixwazin tim mamoste ne bira telebê me jî xwendewanê me jî pêşta werin wana jî bi xwe bawer bin. Em pêşta bikin wana ku em ser wana nesekinin, em rêberiyê ji wana re nekin, rê rawera wan nekin, wana jî nikan pêşta bimeşin, pêşiya xwe nabînin. Wî havî em dixwazin tim wana jî cem me bin, pêş me de bimeşin yanî em dixwazin em wan re rêberek, rehberekî bin. Nexwe cavê gulê ji me re bistire. Ya çiqa xweş rêbertiyek gelek baş. Yanî hem rê û rêberî çi ye û rê nîşanî wan didin û rê li ber wan vedikin. Bi saya mamosteyê me profesyonel. De baş haydi gulê. Li baxê min bo zivistan Ay dîberê tem gulistan Li baxê min bo zivistan Ay dîberê tem gulistan Ay dilberê tem gulistan Çelmesi bu bağ bostan Viranizim male xiran Ay dilberê xemelane Feqet wedî kale Nexweşekî pir bêhale Ay dilberê xemelane Feqet wedî kale Nexweşekî pir bêhale. Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gulî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem hekîm hem lokmanî Viranizim malê xiran Ay dilberî ay dilberî Ay dilberî xemelane Feqet êzî kale nexweşekî ber bêhale Ay dilberê xemelane Feqet êzî kale nexweşekî ber bêhale. Hem dengê we hem van rojan bira vin derman yên xwedî derd in ji wan re ne wisa. Û te got nexweş wê peyva nexweş ez wisa radikim û digiyînim çawa wek cejna wan bi hisûsî pîroz dikim. Îca ê ku li xestexaneyê ne, nexweşxaneyê ne yan ji malê tedawiya wan berdewam e. Di van rojan de zêdetir wisa dilê meriv şikestî dibe, çaxa ku meriv nexweş û bêhal be, bêtaqet be û zêdetir wisa meriv dixwaze cejna xwe bi dilekî rehet pîroz bike. Bi xisûsî ez dibêjim cejna we pîroz be, Xwedê şîfayê bide we û canxweşiyê ez dixwazim ji vir de me got. Baş e, tabî te got gul û rihan û îca tenê Elî can tu zanî bi hev girêdî meseleya. Îca te got gul îca îca min rakir gulê, gulê min bir bi ber bi kö derê ve, xaniyê kumbet. Aha hûn ê bêjin çawa yanî. Divên bi ava gula tuxleyên hin wisa xaniyên bi kumbet wan qubbeyan Wî awayî hatiye çêkirin. Loma wisa pir bi qîmet e dibêjin. Ewilî çaxa xercê wan tê tê te em bi çamûrê û bi kayê ne wisa hev digînin, digînin hev em xaniyan wisa ava dikin. Ê berê ê xaniyên bi ax çaxa ku em dibêjin ê bi çamûr îca bi hisûsî ê bi kumbetan mesela li Herranê min tiştek wisa bihîstibû. Dibêjin li Sûricê jî hin xaniyan wisa çêkirine di tuxleyê wan de ava gula bi kar anîne. Tiştek ecêb yanî wisa xweş dibêjin tiştekî hîsiyatekî xweş daye ê hundirê malê. Ka îca min berê xwe bidin xaniyên bi kumbet. Bi Herranê re navdar e ne wisa bînê rê me. Çaxa hûn dibêjin xaniyên kumbet ew tê bîra we. Na binê li Sûricê li Pirsûsê jî gelek gelek hene ka bira ji me re bêjin hevalê me eseyî bikin vê meseleyê. Ka em behsa van xaniya bikin. Niha ez vê gotinê bim. Ê Herranê wana reklama xwe baş kirine. Pêş te dane. Ema tarîxê de, dîrokê de yani ba tiştekî belge û kağıda hey yani va gotina ne ku em gorê xwe xwe dibêjin. Tarîxa me de va tişta hey. Va gî belgê xwe ew xwe gî ortane ê ku dixwaze em karin jê re îspat bikin. Va tişta tiştê me. Va kişkî em bên berê de kêmasiya me me nikanbî pêş de banyayê turîsta ew nikan batena hema vî tiştê em bêjin şaredariya me Sûricê û qeymeqamê me em spasî xwe ji vir de ji wan re dişînin vê dawî İbrahim Güneş re vê dawî bi kumbet ewa tarîxê me ve jî dervay Sûricê em ên şûnek jê re çêkirin Pir xweşî bûne. Gorintiyê wan jî hene em ê hevalê me ku bi ekrana din. Vaya sevê ku miletê me derve de tê û xortê me vî tiştî vî xanî bav û kalê me di van de mane. Zemanekî vare ê me bû. Hîn pirek gunda hîn xerabê xwe sekînîne. Pirek gunda xerabê xwe hîn vana sekînîne. Yanî vana Maniya xwe em bên herî çêbin vana mana xwe honkaya xwe zivistanê germ ji zivistanê germ havînê honkaya xwe her ewekê manaka xwe heye yani tiştek bê mana çê nebî. Mesela gotina me hineke bi tek hene vana divê bavê wan berê Zar mala mezin bûne. Her ku zarê xwe zewicî yekî ew ber çêkirine. Vî hawî vî hawî tim ber hev zêde kirine. Qandî zarokê wan bilind dibe sayê wan. Ha, bi qasî çend zarok hatibe dinê li gor wî wisa em dibêjin qube ya lê zêde kirine weka ode jûre. Sürücê pê re dibêjin qub. Ha, Qub. Qub. Erê. Erê. Yani wisa lê zêde kirine. He, jûre ode. Malek zêde bû. Her malekê de deh zarok çêbûn. Ku her ku tu zewica te kurekî xwe û qîza tu didî derva dişînî. Erê ha. Kurê xwe tu her ku dizewicînî tu mecbûr e ji wî re xaniyekî çêkî. Xaniyek ku bihar dibû kê kurê xwe bizewicînê digo de haziriyê xwe bibînin. Erê. Kerpîça bibirin. Û em kê qubekî çêkin. Ew hesabê xwe dikî ku kê kurê xwe bizewicîne bi kêleka malê xwe de jî ji wî re qubekî çêke û arvanê wî mala ku çî îhtiyacê wî hebe ke pê de û malê wî cihê bike. Baş e. Ew li ji xwe tev di nav hevdû de dijîn yani. Erê, erê. Deh serê zar e. Û her ku zewicand kêleka xwe, her ku zewicand kêleka xwe qubek jê re çêkir û danî. Hîn berî wê jî de tiştê wan jî zixîre. Yanî genim û nîsk tişt ji xwe wanî ku rakirin bere em bên ji wan re jî qub çêdikirin û dikirine wir. Ha, yanî bi wî awayî baş e mesela şibake û pencerê wî jî tune ne ecêb. Şibake heye. Çawa ye? Kêleke dibin. Lê herranê tune bû. Ê wan tune. Ev vir da jî mêze dikim. Wek maket vêka li pêşiya me ye. Di hindir da jê re dibêjin teqa. Di hindir da jî jê re dibêjin teqa, teqaya xwe heye. Malzemeyê xwe ku em bên ku çi hindir da hebe çira ew çirê hanê ê gaz bûne. Erê. Erê. Lokuza, lokuza berê lokuza. Çirayê gaz hebe lokuza wê ku vê. Ji wana mesela dadihanîn îçi teqayê hindir ron dikirin û ser wê jî dîsa qulka xwe heye. Êlê va gelek şibake hene hevalê me va nîşan dide. Êra seytatî. Dengê derênerê me guherî. Ez lev nexim. Baş e yanî li vê derê çaxa min berî niha mêze kiribû heta ecêb ji min re hat min got ka yanî qet tune ye yanî wek pencere wek şibake. Lê vir da ê ewiltirîn ên berê berê de ku hûn dibêjin yanî li gor tarîxê ê Sûrcê Pirsûsê kevintir e. Belê. Aha wê çaxê wê demê hebûye. Baş e çiqas ode jûre pir bin ewqas kulfet ewqas mal mezinekî ye yanî em dikarin bêjin ew der. Me niha me henarê xwe me xelas kir. Kişkî de ez ê qala henara jî bikime. Em ê henara bike henar meselekî neka ye. Me henarê xwe xelas kir me li ser xwe tapik kir. Wa çawa? Belê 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 min zîneke pir xweş me girt. Em ê gav vê înşala zemanê pêş me jî em ê kumbetê xwe jî ser xwe tapu bikin înşala. Hekî jî ser navê min tapu bikin ez qebûl nakim. Gotina tapu mana tapu yanî me hêdî me ispat kir hêdî ê me Gişkî dinê qebûl kir. Miletê me jî qebûl bike. Miletê dinê, miletê derva. Gişkî mesela ser fistiqa jî mesela dibêjin ê bajarekî dî ez nav nekim. Ama fistiq a Rihayê. Ji ber navê xwe derekê din tê şixulandin tê çêkirin diye. Nav bê ê wî welatî. Ama yê. Em nika û nê xwe de derketene. Erê rastê li wir jî hem fiste hem henna gelek gelek çandiniya tê kirin ger gelek donimên û erd he çawa? Em qala deştê Sûricê bikin çandiniyê wir ê deştê işte genim e nîsk e û garis e wekî di pemê deştê çê çandin û yek cihê xwe qerac jî hene. Cihê qerac de jî fistiq û wekî di em bên zeytûn tê çandin. Xwedî zeytûna wayî dikine zeyt dibên rûnê zeytûna. Erê, Zeyt. erê, zeyt tê erê. Cem me dibêjin zeyt. E, em jî Dikine dibêjin. zeyt Erê. û dikine kodika werga dikarînin. Ê fistiqan jî ew fistiqê hanên ku li cem me çêdibin paket dibin û darê halê nizib ji halê nizib jî dikeve nav peqlewayê dîlokê. Erê. Hew fistiqa fistiqê boz e dikeve nav peqlewê. Ê fistiqê dîlokê Hewê hane ê sor in û devî xwe yê vekirî wa bane mera dike divê were min bixwe. Were min bixwe. Hazir e. Deriyê wê ser piştê ye. Erê. Fistiqê Eyntab sor e. Ê me jî ku sor bikî ku sor dibe. Ema cem me pir bozî qut dikin. Yanî hîn boz e hîn zer e. Gorî peqlewê eyar dibe. Hîn zû qut dikin û hew dibe fistiqê peqlewê. Darê Eyntab dikeve nav peqlewê. Xwerû bixwî. Ne hewceyê sor bibe. Yek yek nêv ra sor dibin ê hanê xwedên malê ew nê sor ji xwe ra nêv ra hildibijêrin û ê hanê zer dişînine Eyntab yanê cem me dibêjin boz. Erê. Fistiqên boz dişînine Eyntab û dikeve nêv peqlewê. Rast e. Ya ev nîqaş her ew ê berdewam be. Baş e yanî kêfa me jî tê ji alîkî ve çimkî her bajarekî me xwedî wisa hem hilber hem tiştên xweş hem çêdibe yanî hem digihîje hem jî çêdikin. Hosteyên me xweş çêdikin, çi Dîlok be, çi Riha be û her wekî din yanî hemû bajarên me wisa ne. Lê tabî navbera xwe de car bi car ew divên ê me, ew divê ê me bibe nebe tiştek wisa dibe. Fistiqa ne tê de lê em heqê Dîlokê ji halê peqlewê de pê din. Yanî Dîlok zaten hîn ser navê xwe tescîl kiriye û ji heq têne der. Rast e. Ji heq jî têne der yanî. Ê ji xwe fisteqên ên Rihayê jî pir bi tam e. Belê. Ê Entabê jî bi tam e lê diguherin. Li gor tam bi tam diguhere. Elî can pişkî nerazî ye ji vê meselê. Belê. Ew yanî tiştê Ama reklam xebera te ye. Yanî kî reklamê bike ew radike dibe diçe. Na tiştê ku tiştê me bin bajarekî din lê xwedanlixê derkeve zora me dare. Em vî tiştê em qebûl nakin. Li te diyar e diyar e zora te. Xwezî bandî bandî dest me hatî em dengê xwe bilind bikin. Yanî ê ku dest jê tên. Em sare dixeflime Şeves reşe ditirsime Eyam sare dixirsime Kî navberê dilêm keve Mala bavê agir pê keve Kî navbera dilêm keve Mala bavê agir pê keve Oy oy ete oy oy ete Keşkarındık dilem kete Berindane law kîmete Serê dil xençer lê kete Oy oy ete oy oy ete Keşkarındık dilem kete Berindane law kîmete Serê dil xençer lê kete. Wey xençer her tim bi tenê bi hezkirinê bira biçe hedefê. Neyse wey spas xweş. Deng xweş, bext xweş, mala we hezar cara ava. Baş em çiqas ji vê gotinê hez dikin newsa mala we ava. Mala meriv hebe ji meriv dê mala we ava. Dîsa newsa yanî nav kultura me de pir tiştekî xweş e bi mane bi wateyê. Yanî ji ber ku her tim wek koçer bi konê xwe ve didan her carê cîkî miletê me xelqê me hê ji wan çaxa de wisa ev gotin maye Xwedê mala we ava ke bira hûn xwedî mal bin Xwedê we star bike bira stareka we hebe ji xwe wê her tişt pê re were ji ber vê kê xweş e. Tabî stara me jî xaniyên bi kumbet in îro. Em behsa wan stara dikin ku gelek însanan di wan malan de jiyana xwe wisa berdewam kirin û vêga tabî wek Turîstîk tê bikaranîn ji bo turîzmê piranî em dibînin. Lê belê li Pirsûsê ku em nizanibin belkî hê jî hin ciya hene eceba berdewam dikin wê derê dijîn hene. Mesela qe bala we kişandiye. Ne turîstîk be jî mesela çend xanên wisa ên bin ax û çamûr hene lê dijîn hene. Erê. Yani tê de dijîn tune ne. Bes cihê hane ku kes werin bibînin ji wan re çêbûne. Rast e em wiya zanin lê min got eceba. Alîcan Alîcan. Şeş xane bû li girîşa Surûcê yanî hema derî Surûcê de ye û hemberê wî jî cihê lawanta heye. Li wa derê jî lawanta çandine. Hey dayê lawanta çû Pirsûsê. Belê va jî va jî me re. Hema li pêşiya xanê Kumbet û bîra ji bînê ê kevin em bêjin. Erê. Bîrê kolandî çêbûye û we deran îşte mirîşkan filan heyatê gunda em bên li we derê Raben dike kes ku bixwazin karin here bin. Aha. Ji ber çi min got? Min got eceba hê jî me goya zivistanê germ e, havîna hênik e. Wala xêra Xwedê. Ji bo aliyê me pir tiştekî xweş e. Belê. Hinek gunda hene. Ê hîn ku jiyana xwe tê didin jî hene. Ê ku ez xwe zanim, ê ku min dî hene. Gundê ku ez lê dişixulim dîsa lê hene. Bes hêdî nêv bajara de kêm bûne. Li gunda hîn hene. Nê bajara de işte xanî beton kişkî din modern hayat kişkî waya pêş de tê. Ama bîna gotina min li gunda hîn heye berdewam dikî yani. Hêj berdewam e rast e. Vika min carkî li ewkê dît Alberobello li ewkê li Îtalyayê deverek wê derê ye. Li wê derê van eynî weka vana xaniyan çêkirine. Min got şeva wî çend euro e çiqa biha ye ewkê. Min got ê me jî bira restore bikin neyse ê me jî bira. Ê me hîn pêşde tê îzna Xwedê yanî qeymeqamê me ser sosyal anlamê ser kultura me pir disekînê. Cir ku hatî gelek tişt kirine rê. Mesela em bên sosyal alana sosyal tesîsa vacî kumbetê hêdî gêncê xortê ku dizewicin Darin pêş û re risma dikişînin. Yan cêk wiqasî xweş bî gorintiyê xwe jî hene me rê jî înşallah wana jî gorintiya wan jî bide. Mamoste İsmail kişi ber qal kir cem kumbeta cem kona hîda baxçe lavanta. Yanî ku me sıra ku me nî sifteh bihîstî me îna nekin me got lavanta ne şûna xwe yê li wî bajarî nabe. Ama çêbû Niha li wê derê hesada xwe em bên çandinê xwe radibîne pir yanî ji me re qezencekî mezin ew bû. Hem bêna hêlma lewantê ser suricê ket. Yanî va tişta em pênce salên bifikirin nedihate bîra me. Yanî hîdo xêncê lewantê em bên. Wê lawantê dikine qolanê. Tabi lewante pêşên viya dîsa dubare bikin hat gihîşt heta Pirsûsa me jî Sûrûca me jî tişte xweş e piranî mesela bi Ispartayê wan dera tê binav kirin meriv dibêje ew li wan dera baxçeyên mezin mezin gulîstanên mezin mezin ser gelek donim erdên wisa berfireh çend metreqarê wisa ew kin yanî Baxçê me kîşkî çûke ew jî ji bo ceribandinê bû yanî xwe dibe nabe li vî bajarî mewsima xwe dibe nabe ser wî hawî em bên bû hawî sifte We ceriban û bû. Bû erê. Ê ku bû pir xweşî bû. İklima me pir lê hat. Û hîdo vaya cem me yek tişt din ber me xist. Yanî vayê em hîn çê bikin hîn pir alternatîf tarım em bêjin. Yanî gişkî me berê qal kir genimê me, nîskê me, pemûyê me vaya deşta Sûricê, deşta Heranê we bihîstî deşta Sûricê ji Heranê hîn bêrim li te re. Yan bêrima heranê bi yekî su didiya dide, ê suricê, herê suricê bi yekî çelî dide. Ê qezenca xwe ji wiha bû qasî ku herê suricê, deşta suricê Xwe zengîn, dewlemend, bi bereket e. Belê, bereket e. Yanî genimê me, nîskê me, em bên pemiyê me, cehê me bi cem vana alternatîf tarım wî qaskî em bên lawanta hat. Lawanta dikine sabûn. E, em îca behsa wî jî bikin. Min got erê heyran wele tu hennaş kesî re we nehij fisteq nehij îca we got lawanta jî. Lawanta jî erê. Ya Sûricê dibînî ew qas bi bereket e. Gelê Sûricê jê hatî. Ew wî havî da îşte em bên Xebatkarên me jî jê hatîne. Pîrekê me destê xwe davêne çi maşallah jê tiştekî din derdikeve. Belê em kişkî din Kam behs bikin. Lewantaya me ji xwe ve bêhna jûr da tê wellay. Gulê te hez dikî bêhna lewantayê? Nayê ji xweş e ne wisa? Tê wek parfumên odeya heye ê hundir. Ew girda jî xweş e. Ticarî ye. Lewanta tu biçinî her hawî re dibe. Ti darî mesela em bên ew ê pê cila dişon yumuşatıcı. Erê. Jin yumuşatıcı ra dibe, parfûman ra dibe û qolaniyê oda ra dibe, her awî ra dibe. Lewanta ku tu biçînî gelirê xwe yanî perqezencê xwe ji gibî e. Bes her tiştî hezkirin û zanebûn lazim e. Lewanta jî zanebûneke çandinî wî lazim e. Te pir xweş îfade kir rast. Her ku here wê îdî Ber çavê xwe de gerek bibîne. Niha her ku însanê me ho dibin mesela dibêjin genim, genim ho bûye diçîne dewam dike. Îşte garis, garis ho bûye diçîne dewam dike û nîsk ho bûne dewam dikin û pemi, pemi berê giya zaten diçandin. Û xêncî wî fistiq û zewtûn û cîhanê ku tiştê din jî yanî ê tiştî însan ku zanibe henar zaten serokê van e û henar zanebûneke şebab jî dixwaze. Henarê tu nikanî wergeha me tu bê hema min dar bû min çand û Wê xwe bi xwe çê bibe. Na tiştekî wer tune. Zanebûnek û zehmeteke şebab dixwaze û zanebûneke jî şebab dixwaze. Însanê hanê ku henara zanibin jê fehm bikin û wêrimeke pir şebab jê distînin. Ku tu nizanibî ji deste de gî diçilmise û xerab dibe. Rast e. Her tiştî jî zanebûn lazim e ku tu ji destê xwe şebab pê bikî pir şebab dibe. Bila her tiştê me şax bide, şîn bide, bira neçilmise. Bira neçilmise rast e. Lewan tê me ji xwe me gotiya Qolanya jê çêdibin vêga berê xwe ez ê dîsa bidim îdê ku îda de Pir kolonyayê me ne wisa şekir ciyekî kolonya ciyekî bê kolonya nabe. Cayê ku hez nakin jî bi serê wan de hindik maye derbejêr bikin em pir hez dikin ji kolonyayê. Tê di aliyê me ê tûtûnê pir hez dikin zêdetir bira çiqa giran be xwe baştir e çêtir e. Bêhna jî xweş e ey leymûna lê ê lewanteyê jî hindê pir popûler bûye. Indî em çi mala bala xwe didimê Wisa ewk lewantaya jî pir heye xweş e. Ne wisa lewantê ca piçikî merivan mest dike. Min got wele vana dixwazim meriv mest bibe îca şîraniya wan a nexwe çi bike. Gelek xweş e yanî vî awayî wisa dixin heyata me jiyana me jî wisa gelê Sûrûcê ew xwe jê hatîne jî piranî jî jin û dayikên me keçikên me wisa de bi destê xwe yên nazenîn û wisa xweşik xweşik çê dikin dixînin heyata me. Em ê behs bikin. Lê baş e. Em ê dîsa bêjin stran. Ê ku li mala xwe niha belkî li mala xwe me sey dikin îda xwe wisa pîroz dikin ji bo wan bira here. Tiştekî nizanim Pelç xwîna reş kiriye dilê min Nizanim tiştekî nizanim Pelç xwîna reş kiriye dilê min Car bi car dor bi dor tezdîn kirim Car bi car dor bi dor tezdîn kirim Lo lo gelo ez kî me dengbêjekî birçî me Mekansiz û bêwar im li rêya xwe diçime Lo lo gelo ez kî me dengbêjekî birçî me Mekansiz û bêwar im li rêya xwe diçime Li rêya xwe diçime. Çi bêjim keçiş te ra çi bêjim Te xûna reş kiriye dilê min Çi bêjim keçiş te ra çi bêjim Te xûna reş kiriye dilê min Gav bi gav roj bi roj tezdîn kirim Par bi par şev bi şev tez kal kirim Lov bi gav rojan roj tezdîn kirim Par bi par şev bi şev tez kal kirim Lo lo gelo ez kî me dengbêjekî birçî me Mekansiz û bêbarim li rêya xwe dijime Lo lo gelo ez kî me dengbêjekî birçî me Mekansiz û bêbarim li rêya xwe diçime Li rêya xwe diçime Rêya xwe diçime. Kesên ku li mesken û malê xwe ne, li xaniyê xwe ne û li cî warên xwe û li diyarê xwe bi memleketê xwe endî hûn kö derê bin nizanim cejna xwe pîroz dikin. Em dîsa cejnepîroziya we dikin li vê derê. Em jî li mala xwe ne, em jî li oda xwe ne. Wisa mêvanê xwe diezmînin. Mêvanê me yên bi qîmet in ji Pirsûsê, ji Sûricê, ji ya Rihayê hatine heta vê derê. Em li gel hev du wisa bi hem bi mihebeteka xweş hem bi stranên wisa karker em wisa cejna xwe pîroz dikin. Hûn jî li ber ekranê xwe li gel me ne. Baş e, em berdewam dikin, em hem alîkî ve em ser cejnê diaxivin, em alîkî ve li ser taybetmendiyên li ser bereketa Sirûcê diaxivin. Me bi lewanteyê ne wisa berdewam dikir. Îca em lê zêde bikin. Bi lewanteyê me got gelek wisa bêhnên xweş dikevin şûşeyan, bi ambalanjan û wisa ne wisa li gel ambalanjên li serê jî wisa zêdetir bala meriv dikişîne, meriv dixwaze bistîne. Bi vî awayî hûn dibêjin bi xisûsî jinên wê derê jî. Ê ku tabî di nav erd û zeviyan de em zilama jî divînin û paşê tiştê ku wisa bi desta tê çêkirin jinê me çêdikin. Wekî din çi çêdibe? Me behsa kolonyayê kir, ka bira ji me re Elîcan bêje. Niha ê bi tewre qîmet me îşte dawiyê. Çi ye? Çi ye acaba? Aa, zane bi xwedê, zane Elîcan mesele. Hîde henarê me dîrokê tarîxa xwe kevin e. Sire hate wî sa em êdî karin dest pê bikin. Haydê, haydê em dest pê bikin. Na navê Surcê pir tişta hate gotin, pir tişta pêşta tê. Ê ku em niha ku em karin lê xwedanlixê bikin, em wana dibêjin. Ji van yek jî henarê me Surcê ne. Henarê me Surcê qeymeqamê me û wezîrê şaredariyê me İbrahim Güneş mizgîneke pir xweş da me, gelê me Surcê re qezenceke pir mezin e. Va tişta çi ye? Avrupa Birliği tescil e. Maneya xwe Tirkiye yanzde ne li Rihayê yek e. Ew yeka jî henarê me Suricê ne. Avrupa Birliği Komisyonu vaya tescil kirî got ku nêv bajarê Ewropê de kê til dera çêkirina vî, üretima vî nebe. Xêncî Suricê. Tê vî maneyî. Pir tiştekî qet e. Yanî em ji vê vê qezencê em spasiya xwe ji wan re dişînin. Em dixwazin va tiştê wanî me hîn pir pêş dawînin. Hîta bi henarê Suricê em qala dîrokê wan bikin. Qalê 34 salî berê Baxçeyê Henara Suricê hîn pir bû. Kêmasiya avê iklim değişikliği dibêjin. Tiştê wanî baxçê me gelekî kêm bûn. Heşkê salî heyf mixabin. Belê. Kêmbûna avê yanî ji ber vî awayî. Niha kîşkî din ava me dîsan me vegeriya. Ava me zêde hêdî ser me re dibarî. Em dixwazin hinarê me dîsa zêde bibin. Baxçeyê me dîsa zêde bibin. Salê 2020 de xebatkarê me şaredariyê serlêdan e. Xwasî 15 20 roj ji berê va xebera va mizgîna hat ji me re yanî me giya 20 gişkî belkê xelkê me Sûriyê hîn nebîstibin va tişta yanî hêdî kes nikane bê henar ê me. Fekî û teamê kir. Tapiya wê me rakire ser xwe. Gotina Gotina min e tapiyê vaya bû. Bi tapiyê girtiye bi xwedê nade kesî. Ji xwe Ewropa dibêje wek Komîsyona Ewropayê ew destûr bide welendî Elîcan nade. Hişk pê ve girtiye divê tapuya me. Yani de Xwe xweş meriv welatê xwe sa hez bike. Nav denge yanî me tapiya wî standî ne hindik e. E rast e yanî xwedî lê derdikeve. Qezencekî mezin e em spasiya xwe ji serokê xwe Surûcê re şaredarê xwe re dişînin. Yanî em dixwazin va tişta hîn pêşta were. Bi kooperatîflaşme dibêjin hîn pêşta were were ku Ewropê dinê kesî ku tema henarê nenêrî bire nema. Em vê tiştê dixwazin yanî va zemanê berê de yanî me va kêmasiya me hebû hêdî em va kêmasiya xwe diqedîne. Hêdî sira a me te kişkî berê got kumetê heranê ema Me waye hîn nika bise îşela em ê waye jî bisînin. Neqlê tê ku em hatin em ê bên me tapiya wê jî sand. Erê bi tevî tapu werin ha. Erê tevî tapu. Em ê bikin çerçeve li stûdyoya xwe. Tevî werin belê. Neysa Henîfe em li stûdyoya daleqînin he tamam. Baş e vêga ez qebûl nakim te got tema hinarê hinarê te tenê resmî wê aniye ka ji kur zanim tema wê neysa. Qasekî dixwazim. Payîzê erê ha. Na wexta hinara payîziyê. Niha te newdiye me nikan baniye me got temsîlî bira resmekî xwe li cem me hebe. Ha pir xweş çêkirine ya. Vat tiştana jî çêkirinê me em bên halka eğitim merkezî me ne. Kümbetê me bin işte resmê ew bin. Wek keres xeftana dîsa xendekarê mamostê me halka eğitim merkezî jî em bira spasiya xwe ji wan re jî dişînin. Destekeke mezin bû me got em destboş nerin. Em darine kanalê me got bira em ê TRT Kurdî ekranê em derkevin. Bira sirûcê me tiştê xwe xweş were xanê me dest boş meşînin me got. Xwedê jê razî be em neşkên astin. Wana ê ku çêkirina wan e. Va tiştê din kolanê em dibên. Kolanê henar avê henarê. Tirşê henarê ê tewrî sifteh tirşê henarê me we jî em bîra nekin. Tirşê henarê bi şîfa xwe dermanê xwe dikeve nêv şîvê me. Erê. Bi seleta bi ewa pir şîvê pir demxweş dike. Yanî em bên henara destê pîreka ku lê dikeve siftê dibe tirşê henara. Em vayî ser bisekinin. Çêkirina ya qa zehmet e ji nişkeve nabe av heta dibe av ruh û îmanê meriv diqete bi xwe tê. Ew ez zanim min çêkirina wî dîtiye pir zor e. Yanî tenê jin nikarin bikin. Li gel zilaman zilam alîkariyê didin wan, palpiştiyê didin wan hînû dikarin bikin. Pir zehmet e. Lê ekla destê jina ji ber ku xweştir e. Hîn xweştir Em xwe safî bikin. İnşallah İnşallah neqlê tê ku em hatin wextê henara be em ê henarê xwe ji we re wînin. Yanî bê ku em bê mezin dikin gelekî yanî gerçî her henareke me her yekî xwe Ser kîlokê re. Ev xwe di tewsa ew kirim got qet vê zebeşê diyar vekir. Destê xwe Dibê vekê pir mezin dike pir ew dike. Ne ew firsend ku em ew bikin yanî ne wexta xwe bû diye me nika baniya. Yanî Avrupa Birliği teçhîla wî da boşê neda. Tabii. Em vayê vir da em bêjin ê ku me guhdarî dikin me sêr dikin em wan re bêjin boşê va tişta nedane me. Baş e yanî fêkî û teamê cinetê bihuştê a wisa li wê derê çiqa xweş digêje a wisa bi vî awayî jî hatiye tescîlkirin û bi vî awayî wisa serfiraz û serbilind in çiqa xweş wisa îfade dikin. Yanî li welatê me miletê me tiştekî wisa xweş bêje. Tema wî jî ya mesela tema wî ji te ve çi toyê mesela? Çawa? A Sûrî tema henarê me Sûrî. Ha. Texmîn. Fikra te heye texmînî? Ha tema û çawa ye? Bise tiştekî qirase ye me fehm kir. Henar piçkî tirş e em ya jî zanin. Ji wê derê ji xwe re piçkî ber bi xwe nêzik dikin temê be. Ê me surice em ew dikin. Ka bise va lê me zê dikim Recep mala te ava alîkariyê dide min a. Ewsa pêşkeşkar û ewsa derhêner palpiştî hev bikin çiqa tiştekî xweş e. Divê caran ji wê der îpûcû. Ka binê re Çi wisa tê bîra te? Bise ez dibêjim li bîn li bên wî wisa piçkî mezin e, gir e. Sankî ne wisa? Tamam texmîna min rast derket. Baş e. Pê da biçim. Pê da biçim. Tema wî ne ewqa tirş e. Ne ewqasî şêrîn e jî. Meyhoş e. Belê. Recep tu canê Recep. Bêje bêje bêje. Demdikê xwe giran e. Belê. Erê. Henarek jî her henarek jî bîna mamosta li can gotî pir girin yanî. Wexta ku mîhrîcana henaran bûyî ser girî yanî girî henara. Kî ku henarê tewrî gêr ku hûnê wê derê yanî ê ku xwedî kirî ke çi bû her yekî ribek zêr pêda. Ribek zêr pêda. Nar festivala em dibêjin. Festivala festivala narê da bîne ku yarişekê mîhrîcanekê bîne ku yarişekê Henar mezin ê gir ê kê be rib ê wê. Tabî. Henaran jî pir tişt çê dibe. Henarê Surûcê Kengê e bêje bêje Îsa. Erê girin û hebê xwe jî girin dendikê wan jî tişkî girin û avê wan dibe tirşê henarê û qalikê wan jî pir dermana çê dibin û tenduristiyê re jî pir şe. Pir baş e. Teswîra Li ban min kir, texmîna min rast derket, tam jî ji Recep bû, wele baş çêbû. Wele hev siwar kir tamam. Me li hev anî erê baş bû, me safî kir vê meseleyê. Mîhrîcan festîval kijan navbera kijan tarîx û dîrokan de tê pîrozkirin? Payîzî bû. Hûn kingê? Payîzî bû dîsa. Payîzê kijan meh kijan roj? Em bên Ekim em dibêjin. Cotmehê de. Meha deha. Meha deha de. Erê 26, 27, 28 min sê roja bû pir nav û deng bû pir xweşî bû. Her sal ew ê pê pîroz kirin. Îşal. Ê zêr pê re ye wekî xelat belkî her sal çênebe dewsa. Gulîzer. Însanan niha yanî henara diçînin bes îllen dibêjin ku em şitlê henaran bigirin. Şitlê henaran jî niha li li Pirsûsê li Surûcê yek cihê em bên baxçeyê wan hene. Tu herî ji wan bixwazî însanên rû rûbikenin we înşela bidine yanî. Ya baş e ez. Bidin wê çê bibe yanî. Ya Em jî demek. dixwazin ku bela be yanî nav deştê Surûcê de va henara her derê were çandin ku bela be û zanebûnê xwe jî parve kin. Zanebûnê xwe jî mesela em bên her ku sixintiyak çêbû mere gerek Li hev bipirse sixintiyake wa li cem min heye ez çawî vê pirsgirêkê ji hev derxînim. Bipirsin ji hev de re yardimcî bibin înşela henar hîn pêş de bikeve. Ve gelek baş e. Gerok gerokê me navdar Ewliya Çelebî. Erê. Tu zanî? Erê. Bi seyahatnama xwe de va tişta gotî. Gotî ez ketime nêv bajarekî ez bi kîlometra meşiya me min roj nediyê. Nêv bax û baxça de Min roj nedî wiqasî ku Suruç nêv baxça de bî. Yanî dîsa va qala baxçê me henara dike. Pir baş e. Mesela çaxa meriv wan dera wisa di hişê xwe de diqewilîne meriv divê ziwa ye, tê ji ber ku av û dar pir tune ye. Ja vêga çaxa ewilî wisa bi tevî baxçê xwe gulîstanê xwe hewqas bi nav û bang bûye. Ewqas Ewliya Çelebî di seyahatnameya xwe de jî wisa nivîsandiye. Çima hindî dîsa wisa nebe? Va hêdî hêdî xebat tên kirin. Dîsa ve biçe wan rojên xwe yê geş, ne wisa bi bereket. Ji bo vî awayî hûn dixebitin. Xwestina me jî waye yani em dibin tiştê me berê, tiştê me ku pêş de tên bira bîr nebin. Em yanî xwestina me tim vî hawiye, ser vî hawiye. Ku av digihêje kur we dare şîn dibe. Niha berê berê bav û kalê me de qal dikirin, digotin ku em diçûne dewêr biçêrînin ku me destê xwe hema li erdê dixist, hema qansî bihustekî ku digihîştî erdê av hebû. Her ku çû çû jêr, av her ku çû çû jêr, av kêm bû, wa dere şînayiya wir kêm bû. Ku av car dil me vegeriya, însan hêdî hêze xwe bike û wa dere keskayê şînayê çê bike. Rast. Yan yanî bi xwe xwe hema çê nabe. Însan gerek tişkî bi zehmet bibîne. Rast e. Av ji xwe jîn e wisa. Av xwe Gelek jîn. wisa tê teswîrkirin. Navê Gelek qîza di min jî mîtolojiyê de Avjîn e. tê. Silav kim. Kî kî ka bêje? Avjîn navê qîza min e. Wey dayê wey Xwedê wê bistirîne înşallah. Avjîn çi navkî xweş jî te lê daniyê. Ha, İnşallah, Sekurdewar e. inşallah qismetê xwe yani pêşiya emrê xwe jî şebab be. Ay ay xêr û xweşî inşallah. Em her tim yanî Xwedê wan bistirîne zarok û gedeyan. Emrekî dirêj wan de inşallah. Emrekî dirêj Xwedê nisîb bike. Tabî îda de jî bi hisûsî çav ne wisa zarok çavê wan me ye îdanî meseleyekî ye pereyê îdanî. Ne wisa te çiqa da avjîn? Avjîn, avjîn wele hew xwe xwe de cizdanê min zat tev heba wî. Wa da bêje cizdan tu berîk te bê wî. Ez gerek jê bixwazim. Wa. Qezixekî nadê min. Kontrol destê wê dayê. Kontrol tev hev çi ye. Wey de baş e. Te bala xwe de em jê nabin nikarin ji dest bigirin ku. Min got cana xwe te bala xwe de yek em wer dor avê re darin tênin. Erê. Avjîn ê min jî ber çem. Wey ay welleh çi navê xwe ber çem jî pir navkî xweş e. Erê ha hûn dora avê çûne hatine. Kêmasiya avê we ber bi wê derê ve biriye ne gotiye bira av were. Erê hesreta dilayê rast e. We gotiye çixa bang bikin vêga dibêjin ya nav çawa hûn bang bikin hewqa tesîr li ser kesayet karaktera wan jî dide. Demekî we gotiye çixa em bêjin av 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 wisa bang bikin wisa av jî têkeve heyata me. Erê wisa jî hatiye. Wala baş xweş çêbiye. Gelek baş e wey berçemê şêrînê jî Xwedê wê jî bistirîne. Xwedê emrekî temenekî dirêj bi xêr û xweşî bike nesîb. Baş e baş e. Îca me behsa hevalê xwe kiriya car bi caran esa gotina davê ji wan hevalê me. Îca bi restorankî ji we re were him. Hevalê re jî. Kameramanê me. He? Bi restoran ji we re were êdî. Destê mama ji nişke wisa çê Te insan bi tevgere nîne. Ez wisa bisekinim yan awa bikim. Ferq nake. Ferq nake. Kêfa xwe. Kêfa xwe. Îro ediye. Ya min canin erê walla rast e. Em carek carek bere. Ha dişewrin. Çi ji dûrê te, çi nêzikê te, nagê dilê te, dengê dilê min. Çi ji dûrê te, çi nêzikê te, nagê dilê te, dengê dilê min. Carek were, carek were, carek were mêvanê min be. Ew dilê moş dişewite, dişewite bibîne, dişewite bibîne. Carek bêje, carek bêje, te jî hez kir, carek bêje. Hêviya min nema sal derbas bûn, bo min bes e, carek bêje. Bo min bes e carek bere. Ne bawerim ne hêvîdar Dil şikestî tem xezar Bi vî halî sal derbas bûn Ne parsekim ne ber dîwar Ne bawerim ne hêvîdar Dil şikestî tem xezar. Bi vî halî sal derbas bûn ne parsekim ne ber dîwar Carek were carek were carek were mêvanê min be Ew dilê ku ji bo te dişewite bibîne. Dişewite bibîne Carek bêje carek bêje Te jî hez kir carek bêje Hêviya min nema sal derbas bûn Bo min bes e carek bêje Bo min bes e carek bêje Bo min bes e carek bêje. Spas. Ey her du destê min ji bo we digihîje hev. Carek bêje ê ku dilê wan ji hev mabe, çi evîndar bin, çi heval bin, çi dost bin firq nake. Li hev bên, carek bêjin, gotinekî xweş bêjin. Tenê bêjin îda te pîroz be ji xwe em ê bikenin. Em însanê wisa ne diltenik in em wisa ji nişke ve ne wisa. Çi hisûmetkî hebe, çi wisa neyartîkî hebe em tevî davêjin dereke hanê em dîsa li hev tên. Ê ku dilê wan ji hevdû mabe di van îdan de, di van cejnan de, di van rojên bi qîmet de hîn wisa bi qîmettir dibe tiştên wisa li hev bê. Yanî wisa hîn xweştir dibe. De baş e, baş e me behsa tabî naveroka strana dikir qaskî berê me behsa dengbêja jî kiribû ya ay bi husûsî çawa wan ji bîr kir yanî pir pir bi qîmet in ji bo me. Yanî ez bi husûsî cejna wan jî pîroz dikim dengbêjê me yê qîmetdar baş e baş e. De îca şekirê me li ber me ye vêga car bi caran ez lê dinêrim Mêvanê me vê gelê dirin ez bêm tiştekî me heye daliqandî çavê me lê beliqandî. Em naxwin jî ewsa em lê mêze dikin newsa Îsmaîl. Erê te hanî danî ber me û te tew neda me jî niha dilê me lê ma. Erê Xwedê. Ê tu ka çawa bikim. Ge hevalê me pir xweş fikirîn Henîfe got wela cana me şekira wana bînin li gel wisa Selda hevala me wisa çûn hanîn wisa xemilandin ew kirin. Min got ez ê ji kîsê xwe ez ê bêjim min şekira mêvanê me ji we re şekir hanî. Lê Îsmaîlê bêje tu îkram jî nakî. Îkram jî nakî. Na êş. Nizanim. Şekirdanka me hingiya giran e. Gunê we bi min were ez qey îkram nekim. Wele pişta min teke ber min. Dûre em ê xwe para xwe rakin. Newsa. Em ê xwe para xwe Dawî rakin. ra dawî ra min rakir. Mêvanê wisa hêja ne bi xwe dê ji wî xweştir. Sağ ol. Newşe yanî mêvandariyê de ji ew tevgerdarî xweş e newsa îkram û ew em behsa wî jî dikin car bi caran. De baş e. Îkramê de ez carna dibêjim dengê gulê jî dixwazim ser bikim de. Newsa wê liv û tevgera şêrîn a di nav malê de Keçên me zêdetir hêşe wexta em dest pê dikin haziriya xwe nesa. Roja çara be jî dîsa em xwe dixemilînin hazir dikin. He nesa gulê. Erê doğru. Tu kingê şevaqê çenda de şiyar dibî ji bo îdê? Zû şiyar dibî? Yani. Yani. Gulê gulêkê masê xwe deşe xewê nikane bikê. Xewê pir hez dike. Berve nîvro esir. Xwedê mezin e qey Ew Xwedê mezin e eynî wisa. Mêvan werin ku pirs kin we bê gulê li kur e wela nizamîn raketî. Erê Razayê. Raketî aynî. Heta hazir ke heta kincên xwe. İnşallah şevê xwe xwe pê gîne. Erê ha. Gulê tu giran î însan kaza. Ez pê xew dimînim yanî. Ha. Divê xew li te neçe. He. Hin kes wisa nin xwedê xew li wan diçe ul mad û mirûzê wan ew Lê îda de te hindî her kes dereng jî şiyar dibe ne wisa? Belê. Bi xêra dayik bavê me, kal û pîrên me tên bi ser rihê meriv de dikevin. Bi ser rihê me de hûn dikevin. Ez em qenciya wan dibêjim, em ji car bi caran gotina ber wan de davêjin. Pir şêrîn in dibêjin de ji re bin şiyar bin eyb e ji we re. Eyb e dibêjin van roja de meriv ser razê. Belê. E wela xebera wan. Îro jî îdiya qurbanê ye û gerek meriv zû rabe, qurban dike di şerjê bibe. Erê. Ya bereketa wê rojê diçe ku meriv zû şiyar nebe. E şevaq da divê. E e rast e rast. Qurbanê xwe zû rabin ji hev derxînin û goştekî xwe bişînin feqîr fiqarakî re belkî ew kêfa wî însanî xweş be ji te re duakê bike bet û bereketa malê te zêde bibe. A wela Îsmaîl zane viya. Îsmaîl rast e. Hîn bi duayan ji xwe rojên xêr û bereketê ye ya. Ê qurbanê de zêdetir meriv xêra dike, qurbanê belav dike. Îca li gel duayê pê re dua tê. Ji ber vê yekê hîn bi berekettir û bi xêrtir dibe. Ê mer bela dike ji merê re dimîne. Ê bela dike yanî xêra xwe gî dor de ye. Te çi kirî ew ji te re ma. Tî tûrê xwe kî bi xwe re bibî ku te nekiriyê tî tûr boş herî. Tûrê te de tiştek tune bê tû dira vekî deftera xwe binêrî tiştek tune. Aynen, aynen wisa. Meriv xwe gî bi xwe destê xwe bike. Ha ha saet xweş. Yani meriv çi gazî bike yani ê ku wisa gazî kirine vîya wayê qurbana Xuda ne Xwedê qebûl ke em bêjin ji vir de. Bi xêra wan ê ku tabî mala wan de zû bi zû nikarin xwe bigihînin bi xêra wan ew jî jê îstîfade dikin yani wîya wayê. Destê xwe bi wan gihîne jî mala wan jî bi şên bike. Erê. Yani pir xweş e tiştekî pir pir xweş. Ji ber vê yekê van roja em qedrê van roja digirin. Belê. Em qedrê mêvanê xwe jî digirin. Baş e ku mêvanê me li vê derê we stranê de digoya. Şekirê we negihîşte me lê erê qedra xwe digirin. Erê. Bêje bêje ber veda gotina bavêje. Devê me şirin nebû. Devê me şirin nebû. Hewl bide Alî can hewl bide. Baş bêje te hewqa got te kemberê neanî. Te got te henarê neanî tu jî şekira nadî me. Tenê ne dibî aliyekê masiya me jî pir heye me kember jî me neanî. Bargî ma bine ser me. Em bûn wek hev wisa be. Em bi ser hev du dan dî naçin. Tamam. Tamam. Bes e. Qebûl. Qebûl. Me peymanê mehr kir. Wey ser çav ser gila be. De baş e ji ber ku stranê te digoye were ve carek ve mêvanê ve behsa wê kê min got. Em vê derê çiqa xweş em hem bûne mêvanê bînêrên xwe hem bînêr bûne mêvanê me. Eynî weka dema van rojan de. Baş e me behsa me lewantayê Piçkî nîvî de hiştibû em derbasî henarê bûn Elîcan bêsebir bû. Got ez zû zûka dixwazim behsa henarê bikim çimkî pir tiştekî xweş e yanî belgeyek wisa stendiye wê tescîlê stendiye behs kire. Wekî din tiştê ku jê hatiye çêkirin em behs bikin mesela meriv biçe Sûrûcê meriv çi bistîne wek diyarî ji însanê xwe re ji hevalê xwe re ya jî meriv ji xwe re çi bistîne? Vana ê ku me hanînî. Ê ku me nehanîn jî pir tiştekî me hene. Çi ne? Îsotê me hene. Erê. Îsotê me ne nav û deng in. Zanim. Meriva sermest dikin giya tûj in. Îsotê we. Erê. Şifa, gî şifa ne yani em bin. Xêncî wayî Tiştê têne bîrê min. Çîkî goşt çê dibe? Jê çîkî goşt çi be? Erê tiştê hediye mesela bikirin. Û xwarin vexwarinê me yanî ku tu dibêjî ê ew Dest xwe de bibin. Erê dest xwe de bibin. E ji ber çi me got vêga hînû ketî heta me ji hinarê gelek tiştan çê dikin ji lewanteyê çê dikin. Îca mesela carna diçe ciyên wisa turîstîk wisa bi sepetan de wisa çê dikin ya selekan de. Îca hin tiştan wisa tevlî dikin wisa dibêjin evana aydê vê derê ye. Min got ecaba wê selekê de em ê çi çi lêkin me dît kolonyaya me heye. Ji lewanteyê heye û ava hinara heye. Tirşawî heye. Tirşawî. Sabûnê me hene. Sabûnê me. Yani Çi ye İsmail? Li cem me cî hanî halî qerêç em bêjin. Temam me got fistiq jî çê dibin û zeytûn jî yek ji we xwediyê xwe çê dikin. Û nav fistiqan de Baxê tiryan hene. Ha. He. Baxê tiryan ku li we derê çêbûn, niha darin xwediyê xwe hîn wexta xwe heye. Wexta tirya hî jî hîn heye. Qismetê te tune ye. Esas dest me de me nika bi tiştek Erê ya. Wexta tirya heye. Di wextekî wisa de hat. Wexta fistiqan jî hîn heye. Erê ha. Fistiq jî hîn nebûne. Niha wextê tiryan de tirî ê malê zat ku para xwe dixwin. Ê taliyê ku tirî xwe kom dikin û ava wî jê derdixin. Ji avê wî kabik û bastiq çêdibe. Kabik û bastiqê xwe dikanî ber mîvanê xwe de jî û li derva jî dikanî mesela yanî bi pereya jî ticarî olarak jî dikanî jê bistînî û bibî dest xwe de bibî mala. Yanî xelatî. Xelatî jî werga kanî xwe re bibî. Wekî din em qala çi bikin? Û Ser xwarinê, ser xwarinê jî cigerê me heye mesela. Bêje, bêje, erê rast e ciger. Cigerê me ye heyran. Ê Diyarbekirê ye, qebûl nakim bisekine. Ê we û ê me cihê ye. Cihê ye. Ê we hebê xwe kirin, ê me hebê xwe hûrin. E, e rast e. Ê me hînê bi tehme. Bine, bine, ez zanim Elî can, bi cihê xwe de nas e Elî can. Bêje ji bo Dîlokê te dengê xwe dernex, ji bo Diyarbekir çawa ji nişkeve. Ez vêga rakim pankartekî bêjim cigera me ye. Erê, min Diyarbekir jî şeş meha ez li we dere bûm. Diyarbekir jî cîgerê xwe gerçek baş e yani. Xweş e, tama xwe jî xweş e. Cîgerê Diyarbekir tişkî hebê xwe girin û giregir hûr dikin û werga diprêjin. Ê li cem me hûr hûrî Hûrik e. Û baharatê we kêmtir e. Baharatê me Ê me ê me pir bi baharat dikin, rast e. Mesela çawa bixwazî dikarî wisa bixwî. Sor tevê dikin, ser wer dikin û Kebabciyê me gil ser mangala û dûman ser dikeve, însan hez dike jê Erê çê ha, dike. a. Û pîvazê xwe jî gî bi însanê me gî bi destê xwe çê dikin ku çi dixwazin werga çê dikin. E e mesela Rihayê usûlekî wisa heye. Belê. Tu diçî, Gil dem tê. e e e wisa selekê biçûk de Belê, erê. pîvaza dixinî Erê. û bi tevî qaçil Erê. ez êm her hal dibêjim wan fîlmê arabesk de hebû ya me digot kulmekî meriv lê dixist ya dibêjim bira wê atmosferê ama Belê. tiştekî pir xweş e. Tiştekî pir xweş e. Meriv Têra destê dilê xwe dixwî. Destê E. xwe xweş çê dike. E. Îde bi xêncê cigerê Kebabê me bacana heye. Erê. Dibên patlıcanlı kebab Tirkî jê re werga dibên. Ew jî pir tamekî pirî xweş e. Tu diyarî jî wî tamî nabînî. İnşallah rokê ku tu bû mîvanê me em ê wayî jî binêrine. Tamam û Hevalê me ku berê hatinî xwarin. Wa nesa. Hûn bikin mêvan ez ê bêjim cîgerê we xweştir e. Dibe. Hîn xweş bû. Hemşehriyê min biborînin bibexşînin. Wey serçav sergila Riya we li memleketê me ketî inşallah serçava ser rihan em karin we mîvan kên. Mezûwaniyê me jî tê care bibînî eleka mezûwaniya me lê kayek Erê ha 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 bise bise ûş min û ez dibêm çi zimanê xwe çêke ciyê xwe çêke ez dibêm pir neaxivim newsa hem dilê Diyarbekirê hem Urfayan Rihayan lê belê berî niha tabî ez gelek çûm Urfayê Rihayê ez pir çûm wan dera pir ez hez dikim yanî heqet ji aliyê kebabê de pir pir. Yani desta min yani Karın karê me. Karın karê me. Karın karê me. Ey day her memleketekî me bi tiştekî wisa bi nav û bang e. Çiqa xweş ya ew ji dewlemendiya me zengîniya me yani. Zengîniya me. Her bajarekî tiştekî xwe xweş e. Rast rast. Ê me Sûrî pir tiştê me xweş e. Pir hene. Mesela îsot awe ez qebûl dikim. Îsot a me. Îsotê malî. Îca hûn heş dike ne sepaşê jê. Zehmeta xwe pir e gelek zehmet. Zehmeta jê. Dimsî îsota çêdibe. Ew jî zehmeteke. Dimsê îsota çi ye? Dimsê îsota îsota ku Dims şêrîn e. Dims ne dimsê şêrîn e. Ha. Ez çawa bibêjim? Salça dibêjin. Wî salça erê erê wek ava firingî becana çawa derdixînin îca ê îsota jî derdixînin. Îsota jî heye. Şilî lê li makînê dikeve eş dibe ber rojê eş dibe. Erê. Ew werga dîsa dikeve nêv şîva. Dikeve nêv çîga. Dimsê toş. Erê. Dimsê îsota û dimsê firenga jî cihê derdixin. Ew jî heye. Ê îsota jî heye. Ê me ku ew dimsê îsota nekeve nav şîva me em tamê jê nabînin. Em na. Em. Ê ku hîn dibin rast e bê wê salçeyê nikarin bixwin. Mesela lê li gor ê firingiya bacanê sor hin dever dibêjin piçkî girantir e tama wî yanî bi berekettir e. Zû bi zû naqede xilas nabe. Piçkî bi tu kevçikî dixî nav xwarinê ewqas tama wî diguherîne yanî ji ber wî awayî baş e. Îsot Yanî salçeyî sota bistînin perê we jî pir zû zû naqide. Ê firingiya de meriv distîne di qevanoz ser qevanoz de zû diqede. Lê îsota wisa ye. Meriv xwe çêkê bereketa xwe heye. Meriv xwe mal çêdike bereketa xwe heye. Xêncî wayî jî ez kê qala çi bikim binê. Li cem me dibêjin ancûr, encûr. Erê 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 encûr. Û qoqilandinê wan heye eşk dikin ji dolman re. Erê. Becan îsot bi reng gî erê. Becan û îsot belkî li gî derê heye li cem me encûr jî hene. Aha, rast e. Wê derê bi hisûsî heye. Min jî yanî pir jiyan nedîtiye. Wê derê û ya jî heşk dikin. Belkî kundira tu kanî cihê cihê tu janî her derê bibinî. Ema yê encûra ez xwe îlane la belkî li Dîlokê Eyntab tu bibînî ew jî kêm. Li cem me zêde ye. Cem we zêde ye rast e. Ji ber tava wî jî zû hişk dibe ya piranî yanî wî awayî de hûn kêmasiyê nakişînin ê tiştên hişk de. Wî awayî de hûn bi şans in xwedê. Em çiqa dolmê hişk Kirinê karê me ye. Bes bira hebe em eşk bikin. Erê ha. Nizam îda de çima em dolmê hişk çê nakin he? Em têrxwarî ne jî nizanim ecêb. Navê xwe ser e. Îda goşt e. Mer goşt bixwe. E goşt xwe. E dolme tije bikin serbilot goşt dolme bixwe. Ê me her tim bira dolme be. Îdê rocî îdê remezanê de em dolma çê dikin û hew Hew jî pir çê dikin yanî pir çê dikin ku ser ser çi mîvanek hat hema ser niga ku birçî bû tî têrî birçî ku jê dipirsin ema birçî ye ema jê re sahanek çê dikin û li pêşê datînin. Navre îcar yek caran tu nizanî hew dinêrî li hindir dimerine hew dinêrî bûyî 20 mere. 20 mere vana tu gerek bi nan bikî û haziriyê xwe idî mere pêş da dike dolma jî ji van yek e. Dolma muhaqaq îlem gerek idî da çêbe idî rocê da. Idî qurbanê da zat goştê ku dolma berkê dî we bê ya ka goşt li kurma. Erê çavê xwe li goşt bigere. Çavan îlem li goşt da ye rast e. Yani dolme jî piçkî wisa ew jî dixwaze zehmet zehmet e yek bi yek te pela bipêçî û wê wê tê tijekî te beroş û sahan û sênî û digere tu tevî tije bikî. Çimkî mêvan qewlî te got ser hev tên. Yani ji nişkeve tên. Erê, em zehmetiyê nedin jinika, dayika, ne wisa ber malên me, wele vêga ji wir da bêjin erê, xêra Xwedê. Em ê bi êvarê da dest pê bikin, quşxane ser quşxane ancax têr bike. Bêje ku me re kar dernexe calanê. Dest pê nekin. Êvar dîsa rind e. Erê ha. Êvarê xelas bibe rind e. Di riya pêş de hinek dest pê dikin. Erê ha, o wele rast e haziriya ne wisa îdê ji bo vê yekê. Gulê tu çend roj berê da dest pê dikî? Gulê digot ez giran im, nikarim şiyar bibim. İnşallah tu şevê rabe. Ez ê bi zorê te têxim pêşgehê. Ez pir radikevim. Way radikevim de baş e baş e. De haydi em ji bo ê ku kesên ku em min diyem car bi caran ez wisa zimanê min çê. Ji ser wê ye dibêjim ê ku hê şiyar nebûne belkî rûniştine li ber ekranê lê belê dibêjim bi ceweta îro her kes vêga şiyar bûye ji xwe. Zêdetir em wan bînin ser hemdê wan em ê dîsa bi stranekî berdewam bikin. Çi heye di rêzê de? Bira îcar stranekî way bi tempo kêfxweşî be. Eskevokim lêlê Eskevokim lêlê Eskevokim lêlê lê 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 Leylim lê yar leylim lê yar leylim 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 lê yar Eskevokim reşim vay Li ser bana pembana ez diweşim vay vay Li başê lê lê çavê reşim vay vay Ez aşiqê lê lê çavê reşim vay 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 Ez kevokim lê lê Ez kevokim lê lê Ez kevokim lê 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 Leylim lê yar leylim lê yar leylim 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 lê yar Ez kevoka sormayım Li ser bana bin bana Ez dimeşim vay vay Ez aşiqê lê lê çavê reşim vay vay Ez aşiqê lê lê kurkî keleşim vay vay Ez aşiqê lê lê çavê reşim vay vay Ez aşiqê lê lê kurdî keleşim vay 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 vay. Ya min a ya min a jin û jiyana min a Ya min a ya min a jin û jiyana min a Ruhan û sosna gulav la baxçê min a Ruhan û sosna gulav la baxçê min a. Ev e ev e ev e ya ku dibêjim ev e. Ev e ev e ev e ya ku dibêjim ev e Ji bîra min naçê ne roj û ne şev e Ji bîra min naçê ne roj û ne şev e Hêlîna wan tê çiyan malik wêranê şemlê Hêlîna wan tê çiyan malik wêranê şemlê Hêlîn çêkir serkaniyan mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Hêlîn çêkir serkaniyan Mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Hêlîna wan qertelan malik wêranê şemlê Hêlîna wan qertelan malik wêranê şemlê. Hêlîn çêkir serketina mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Hêlîn çêkir serkendela Mala bavê şemlanê Lê şemlê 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 malik wêranê şemlê Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Bav çi a dê çi her wekî di çi xweş bû welleh bi saya we bi dilekî coş em ketin nav hemû malan. Mala Şemlê bes nîn bû yanî hemûyan em geriyan wey bi saya we. Gelek gelek em spas dikin. Yên ku em dîsa dubare bikin li malê xwe ne wekî din belkî ê ku dişxulin weka me. Em îro jî dişxulin ya. Em dîsa dibêjin cejna we pîroz be, îda we bimbarek be. Li gor dilê we înşallah heta van çar rojan wisa derbas bûye em gelek îdan bibînin. Em ji hevdu re wisa dibêjin ya wê tu gelek îda bibînî çi gotineke xweş e bi vî awayî rihê me dilê me tev dibe yek. Dil dibin yek di van rojan de ji ber vê yekê em pir qîmetê didin em qedrê van rojan digirin xweşbextane em bi hevdu re jî pîroz dikin îro. De baş e baş e wey we çiqa xweş wek potporî dibêjin ji bo Potporî dibêjin belê. Ha gelek baş e. Car bi caran em behsa mesela xebatên we jî bikin. Mesela me got wisa hûn digihînin stranan çawa hûn civiyan çawa we vê qirarê da wek komekî wek koroyekî em ava bikin çend kesan pêk tên û çawa gihîştine Kam serpêhatiya muzîkjeniya we bikin. Belê. Niha em va tiştanakî xwedanlixê derdikevin. Ê me hezkirinê dilan e. Em Sûrcê hez dikin. Em dixwazin faaliyetê kulturel bi stranê xwe, bi muzîkê xwe, işte bi resimê xwe û her hawî tiştê ku aîde me bi her hawî pêş de were. Kêm nebe, bîr nebe. Gencê me, xortê me radibin dest telefona û tablêta û firsendê nabînin ku tiştê wanî xweş pê de bixebitin. Tiştê wanî xweş xwecê tune ne. Em bên dikevine wa tişta em dixwazin xêncî wa tişta muzîkê bi resimê bi kulturê me werin dîlanê werin şorkirinê û va tiştana pêş de werin. Em welatê xwe Qorê me ewanî gişkî di qerbalix em hîn zêde em derkevine ciya konsêra didin. Em xwendekarê xwe re em telebê xwe re jî em tişta lê dixin. Telebê me hene mesela gîtarê lê dixin em bên melodîka dibêjin orkestraya me heye. Înşallah zemanekî em we dawet kin werin mekteba me belkî em wêrê konserekê wedin jî. Wey daweta we ser sera ser çava wele. Tiştek wanê jî em kanin bikin. Zûtir demek nêzik dem dixwazin werin wele. Belê niha ku em zarokê me ku va tişta dikin ku em em dibînin ku nehfeke me li wan dibe em pir kêfxweş dibin. Yanî em dibêjin ku kê muzîk nemre, kultura me nemre, nê bîrkirinê. Kê tim berdewam ke, dû me re kê tim berdewam ke, vaya me gelekî bi kêfxweş dike. Ê bînê gulê hene ku dengê xwe xweş, Saetê xweş her yek mesela firsendekî bibîne wanî ferq bike ku ew yetenek marîfeta xwe heye xwe wî hawî de pêş de bide bi heyata xwe rêyekekê bêli bike. Yanî wezîfe mamosta bi hawiyekî vaye xênce xwendinê û nivîskarê hawiyekî xwe jî rêberî bi zarê re bike. Yanî em dibên ku yeteneka te ku ê hol pay parê me dikeve ser muzîkê. Muzîkê em dibên ku di vî hawî de rindî, di vî hawî de ser bisekîne, bayî hîn pêşdewîne. Ê wê xêncê vî hawî mîna gotina me dîsa em konsêra didin rojê ku merûm rojê ku mêlid em hevala kom dibin em dişixulin wekî di Yanî xênca wî hawî em bên ê ku mamosteligê dikin em gişkî dibine yek, em zarokê xwe dîne mavênekê, em gî bi hev re çêdikin ku zarok derdikevine sehnekê, derdikevine pêş milet gelek kêfê xwe xweş dibin, xwe hîn bawer dibin, xwe hîn îna dibin. Va tiştana tabî yekciya nêlin ku pir tiştê wanî dibe ku ile va zaroka bira matematîk, fen, Türkçe bira va dersê sinavê ser îmtihanê va zarona ne robot in. Em dibêjin bira dîsa dersê xwe bikin, matematîkê xwe, fenê xwe, Türkçê xwe pêş de werin. Ema gişkî ne vana ne. Bir sanatê xwe jî, sporê xwe jî bira va tiştane jî pêş de werin. Yanî em bên Milli Eğitim Müdüriyê me heye em silavê xwe Spasiya xwe ji wan re jî dikin. Tim ji me re dibine nikpêşiyekî, dibine rêberekî. Dibin va tiştana pêş de wîn em tim pişt we ne. Tim destekê dine me. Na ku wana destekê nedine me, em jî heta ciyekî em kan pêş de werin. Ku wana destekê nedine me, em wixasî nikanin xwe rewen kin. Em ji bo vî hawî em spasiya xwe wan re dişînin. Em dixwazin ku Va tiştana kêm nebin, hîn zêde bibin. Konsêra bi sanatkarê mezin werine Sûricê tarîxekê de em bên muzîkî cemiyeti dibêjin. Yanî ku bölga Rihê Rihayê tune bî Sûricê hebî. Sûric mavênê Riha û Dîlokê de yanî ciyê xwe pirî ciyekî şewab de ku însanê wira jî jê hatibûne gerçekten vê manê pêşta dane. Yani muzîkê kulturê te dibêjî. Tabii. Ser muzîkê cemiyetê min gote. Yani em dixwazin va tiştanan nêne bîrkirinê hîn berdewam bikin yani. Baş e baş e. Yani çiqa xweş te got çaqa çin ser wê dikê wê platformê genc zarok hîn ji xwe bawer dibin û vî awayî jî wek kultura xwe, muzîka xwe, sinatê xwe zêdetir xwedî lê derdikevin û bi zimanê xwe çiqa xweş ne sa. Erê, tabii. Rêya zimanê Kurdî zimanê me ye. Erê. Zimanê Kurdî ew taca me ye. Belê. Min got alîkariya min kin bisin dengê min ne ew Min got belkî bi stranê ha. Wey İsmail bigije hewara min. Erê. Yani Ema çend xwe tegînim û hele ka ka dengê te jî çawa ye? Dixwazî bibêjî me Na na na. Tenê ew stranê ez pir Eyşe Şan çiqa xweş deng dide. Ez wê stranê pir hez dikim. Veka te goya em dixwazin bi zimanê xwe bi kultura xwe. Min got ji ber vê yekê yani zimanê me ewqas çend şêrîn e. Newsa. Yani hez dikim ez jî dixwazim pir wisa bi zimanê me, bi kultura me ji bo ku bide em bidin jiyandin û jî wek rêberiyê dikin. Ji ber vê yekê ez gelek kêfxweş im. Him yanî bi genca re meriv dilê wan xweş bike hîn hîn baştir ew ê pêş keve. Zêdetir nava wan de çimkî berbelav dibe. Rast e. De baş e stranan û çawa haziriya xwe dikin û çawa hûn dibêjin em repertuar de em vana yan ji teyt ê gelerî hene anonîm em çaxa dibêjin stranê me pir hene ên xweş em dibîsin pirî caran wisa hin kes li gorî xwe şîrove dikin tevlî dikin yan wisa. Hûn çawa çaxa qirarê didin biryarê didin ka em behsa ca karê wê bikin hisûsî em têkevin navê em hatin civata we. Niha ku em şixulê xwe dikin em berê giya ku me stranek eciban gerek em bibêjin ka li dengê me jî tê yan nê. Va tişta tiştekî pirî em bên nuqtake pir muhîm e yani önemli. Ku li dengê te nehat dixwazî bira hew strana pir stranekî baş bibe ku li te nehat tu nikarî bibêjî. Wer bibêje we gerek ku ji dil de heya dil tema dibêje ew e keye gerek ku hew strana ji dilê te derket herê ji dilê îhanê ku hidar dikê. Ku ew neçûyî ew kêmasiya heye. Ji ber wê ku em stranê xwe diecibînin gerek li dengê me were û gerek ku bi sazê me jî were lêketin. Û yek deng yek aheng. Aheng. Aheng pir muhîm e. Û wekî dî jî em bêjin ser qala mamostetiyê ez bikim. Ka bêje ka bêje ka. Yani mamoste mamosteyekî çawa İsmail çaxa ser min ji gulê pir. Polê me. Û sefê yekan heya çaran ez xwendindim. Ez ne mamosteyê muzîkê me. Wa, erê. Mesela min û muzîkê wexta unîversîtê sefa diduya bû. Sefa diduya min dixwend hîn ez min dest pê kiribû. Ji wir de dest pê kir der dorê 10 12 sal in. Û mabêna min û muzîkê hêdî çêbûye. 10 12 sal in ez dewam dikim. Ji wir de heya vir her ku çû hevalên Bînê Elî Can jî Xwedê jê razî be kê Xwedê kêmasiyê wan jî nede. Her ku ku ez hevalekî muzîkê de ku zanabûna xwe heye ku ez dibînim ez îlem ji wan jî tiştekî digirim. Dibe ku ez riya xwe dewam dikim ez ji zanabûnekê ji wî ho dibim. Her ku darê zanabûnekê ji wî ho dibim. Derd ew ê min mesela min û muzîkê va ye. Xêncî wayî karê min sinif ew e. Dibistana seretayî de ders didî? Dibistana seredarî yanî sefê yek heya çara xwendin dikim. Û nihan jî Telebê min in sifteh hînî gihîştine sefa heştayê. Niha ê Elîcan dinêrim, ê Elîcan hema hema binê me re derketine. Mezin bûne êdî. Êdî bi cem me ne êdî. Erê ha. Te we destê xwe wan mezin. Yê min hînî gihîştine sefa heştayê. Yek cara me dibînin hînî hînî ser xwe ketine. Ewna jî wê işiqê ku tu ji wan de bibînî gerek tu yanî rêberiyê ji wan re bikî. Ku çi hez dike însan gerek e wî havî bixwîne. Em pir yanê dew bav pir ser zariya belkî dişimiş dibe ya ya here mamosteyê matematîkê be ya here dibe mesela mamosteyê Türkçeyê be yan here muhendîs be ya here dixtor be. Yani tim Erê wana jî bikin lê qabiliyeta wan eger wî awayî de hebe. Berê giya qabiliyet lazim e. Yani ku niha însan çi hez bike ku bi hezkirina dilê xwe bike ji wî hawî de tê ser. Yanî serkeftin jê re çêdibe. Hema ku bi çi hez nekî tu wer wî wî karê de bixebite boş e. Na yan tiştekî fesîh nakî nanî sêrê. Ji ber wî va va yani ku em dibêjin ku zariyekî çi hez kir dê û bav gereke yekcaran ji gule zarê xwe bikin. Dîsa pêşiya wan jî binêrin ka kevir ka bernigê wan çêdibine çênabine bira nerin xwe lê neqelibînin. Bes yanî bi goreyê dilê wan jî gerek însan bimeşe. Çimku însan ku çi hez bike, di hezkirina dilê xwe bike, wî hawî de ser dikeve yanî. Rast e. Çiqa te xweş. Yanî em her tim dibêjin yanî te wisa xweş bilêv kir, hezkirin seriya her tiştî ye. Bi hezkirinê hem karkê ava dibe hem dimeşe. Yanî mesela avakirina tiştekî belkî pirî caran rehet e lê belê berdewamiya wî pir zehmet e. Ev jî bi hezkirinê. Yanî ne wisa be meriv bi zorê tehm bide tiştekî wele naçe serî, nagije serî. Lê belê bi hezkirinê hîn xweş e. Pirî caran jî dibêjin ya hobiyên xwe bikin meslek pîşe. Yani hobî tiştekî tu ne esas mesleka te ye. Mesela ez dibînim tu wek mamosteyê e rast e. Te ji ber ber de te gotiye ya ez muzîkê pir hez dikim. Belkî wek hobî te dest pê kir tiştekî wisa di ber de te dikir. Vê paşê te got ya ez bikim meslek. A ji wî xweştir. Pirî caran ev gotin jî wisa tê sakirin ya. Vî awayî hîn wisa demekî hezkirin dîsa di vê ewkê de astê vê qonaxê de vê merhaleyê de ewqas muhîm e. Baş e bira hezkirina we her tim lê bipêçe yanî li vê dora van muzîkan, vê stranbêjiyê, vê huneriyê bira bipêçe û ca li straneka neka bira bê pêçandin. Ecaba bi kîjan stranê? Ka binêrin em çi bêjin. Em çi bêjin? Me hiş Tûrikê de stran. Ez pir ser ev dixwazim. Tûrikê xwe em tev din ka stranekî şebab. Xweşik. Ji bo xatirê îdê ez pir dixwazim ha. Strana me cemaata be bira. Erê strana cemaata. Baş e. Seyrana seyranî me derim loy loy derim loy Seyrana seyranê me dilê min emrê min her du te Ez kurê vî gundî me derim loy loy derim loy Ez kurê vî gundî me dilê min emrê min her du te Gela wî xakê çî me delîlem loy loy delîlem loy Gela wî xakê çî me dilê min emrê min her du te. Seyrana dor vî gundî delîlem loy loy delîlem loy Seyrana dora gundî dilê min emrê min her du te Bazinê bilewendî delîlem loy loy delîlem loy Bazinê bilewendî dilê min emrê min her du te Ez heyrana vî zendî delîlem loy lo delîlem loy Ez heyrana vî zendî dilê min emrê min her du te. Wey wey bext xweş saet xweş deng xweş gelek dîsa straneke xweş bi dengê we yê xweş çiqa xweş wisa li tembûrê li gîtarê jî didin ah hîn xweştir dibe li têlên sazê û çiqa xweş hîn ji xwe di van rojan de jî wan civata meriv diafirîne ya şevbirkan de zêdetir wisa muzîk hebe hîn xweştir dibe ne wisa bawer jî hûn qey wisa şevbirkên hê tamên berê de hene Tabii wê çaxê tim dengbêjê me hebûne belê hindî wisa enstrûman jî hene. Şevên xwe wisa dor muzîkê digerînin. Riha ciyê xwe ye. Riha ciyê xwe ye. Ciyê xwe ye. Sira gecesi em Sira gecesi ji xwe erê. Em dibêjin. Yanî kultureke pêş de ye. Em xwe jî kom dibin mesela îdekê de rojekê de ku em têne mavênekê heval em têne mavênekê em xwe jî lê dixin dibêjin yanî. Vaya em sebî ku em dûre muzîkê nekevin ê ku dor me jî me re hîn muzîkê hez bikin hevalê dor me yanî sisiya yekî xwe ez bêm ji te re nêv me de hezkirina xwe muzîkê hîn lê zêde bû ew jî dibe ez enstrûmanekî ho bibim çendeka jî min xwe ez xwe ho dikim ê ku me ho dibin jî hene hîn yanî bîna gotina we em dixwazin ji guhêyan nekeve. Stran, müzik bir ji guhê nekeve. Ha. Rojê me ew tune cê tune em royê dişixulin her şev belkî em nikan werine mavênekê ema heftê rojê di hefte rojekê em ilem em hev dibînin em tên mavênekê. Vî awayî. Gerek em bi hev re bêjin û hevalê dor me kom bibin jî gerek îlem ji karekî re bibin. Ya wê çikekî xwe bistirê. Belga baş rûnişkandin jî tune ye. Îlem ya çikekî xwe Herkes xwedî karekî. Erê xwedî karekî. Win li enstrûmanê didin. Çigê goşt. Ha çigê goşt ya wê bistirê. Karê me enstrûman e. Bes ku me enstrûman lê xist gerek ya wê çigekî bistirê. Ya wê çayekê bikê. Ya şixulekî xwe ilem bibîne. Yoxsa werga rûnişkandinê boş tune. Yan jî wê bi me re bibêje. Wê hew jî bi me re bibêje ku xwe bifilitîne. Ji yanî ji kara bifilitîne. Wan wisa xwe ji kar difilitînin e. Demek Wele ê me karê me taktîkekî baş. Karê me. Karê me. Rast e wele karê wê. Çimkî çigê goşt ay dayê wan momika ê ku çê dikin çixa gune ne heta wê tepsiyê sîniyê Ne wisa heta çê dikin bi xwedê kes wisa tev birîndar dibin mamikên wan. Na ez bêjim dikê bê Elîcen dîsa go. Erê. Çîk ê kê ye? Çîkî goşt. Ha. Ê kê ye? Ê kî ye? Bisa dîsa nîqaşekî dest min ji we re go ez nabêjim ez teraf Ê me ê me reha ye. Çîkî rastî ê me reha ye. Çira? Erê. Çîkî. Wa Recep dibêje bira kes xwedî lê dernekeve ê me dibêje. Na ê Recep me tu ji kur bû Recep? kes nikare. Semsûrê ye. Ez ji Wanê. Wanê Te çigê goş bir Wanê wele nizan. Wele pir dûr ye. Masiyê we ye bise. Ha erê rast e. Tamam Recep me lev kir bise me nîqaşekî ji vir nebû nebû bise me paşê li hev bikin. Çîk dîsa ê me reha ye. Çîkî goşt. Tabî zemanê berê İbrahim Pêxember zemanê pir kevin da. Goştê xwe jî goştê xezal a. Ew ke wê jî meseleke wê jî heye. Ez yani naxwazim pir têkem tikê dîsa bê dîsa medhe xwe didine behsa xwe dikine. Bide peznê xwe bide Elîca. Ez kanim wayê yani belga tarîxa kanim ji te re derxime meydanê. Wala her tim bi belge daxwe bi xwe dê. Yek yani pê re here mehkemê çû jê va. Her tim her tiştî re belge pê re. Dibêjin. Helal be Elî. Dibêjin Ew ne kêmasiya Elîcan e ji Elîcan qusûrê nenêre. Ew ne kêmasiya Elîcan e. Yani Elîcan heya niha ku va tiştê ku qal dike heya niha nîvik û hineka lê xwedî derketane ê berî me. Erê. Hineka nîvî lê xwedî derketane ji me re wek kêm be. Ma me jî bigota îşte va tiştan jî hey va tiştan jî Rast e. ê welatê me ye. Em jî li vî tiştî xwedî derkevin û em vî tiştî pêş daxin. Aynen. Ê heya niha tiştek xwedî derneketine yanî negotiye va tişta jî hê mesela qubê me hebûn quba xwedî lê xwedî derneketî heranê gotiye ku va tiştî de em bên qezenc heye ticarî qezencê ticarî tê de heye û we dere ji xwe sernavê xwe çêkiriye gotiye qub qubê heranê û we dere her ku însanek dare egaleke li dor qafê xwe digerîne dor serê xwe digerîne û rismê xwe kaş dike dibê ez hatime heranê ye binê ku tu her ku pêş qubekî ku tu rismeke dibê dibê va dere heran e. Berî giya li Sirûcê bû li Pirsûsê bû ku lê xwedan derketana niha îcabe me û ve şûrê nedikir me nedigot qub ê me ye. Berê wê qub a me biya me niha qala hena re bikira. Me niha qala îşte mesela tiştekî di bikira me qala îsotê xwe ê malî bikira me qala fistiqê xwe bikirana. Yanî fistiq ê me jî hene ema em qalê nakine. Ku em qala tiştekî nakine her ku kî hat îşte got çîk çîgê me ye ew jî ticarî ye. Îcar Semsûrê mesela pir çêbî dibê Adiyaman çî köfte. Mesela çê dikin Xwedê vê rabin ew jî lê xwedî derketin. Heftekê heftekê mehekê dikine dolaba çîgê me nîv saetekê bile namê. Bimê eş dibe, diwerime, birxure. Tabii. Na te kişkî berê te got îsot a kê ye? Te bi xwe zimanê xwe got bine min negot. Erê ey wê ye na ez qebûl dikim heyra. Îsot îçî çîk da çi heye? Rast e piçikî Goşt e, îsot e. îsot e. Va tişta jê me. Yanî bîna tirka gotî tartışmaya kapalı. Ev xwedê. Ê ê Semsûrê dikine çîk çê dikin? Şekir bi şîranî nêxwarinê. Tiştekî wanî tune çîk da. Yanî bi hefta bi miha bi dolabê de vedişêrin. Tiştekî wanî tune. Yanî ne mimkun e ha va yanî çîk ku çêbû wî wextê were xwarinê. Îdê qurbanê. Erê. Gerek keskayiya wî çê bibe. Leymunê wî, keskayiya wî, her tiştê wî sifre hazir be. Xwedî hanê ku çîk çê strayî gerek ku çito avête seana ku seana xwe dana ber mêvane hew hînê dare destê xwe dişo heya ku hew tê hew çîgê wan ê din diqede. Aha, ew qas e. Misqerek. Misqerel hala. Misqerekî riha. Leymun lê dikê her carê wisa. Ser hev. Destê xwe neşiştî ew çîga li erdê dikeve. Ew misqerekî li mihalê me dibêjin heye divê çî ku hate stranê hêviya walî bile namê. Wû qaskî ku tiştekî ew e yanî Zû zû ka divê bixwin. Nikan bime erê. Diwerme. Yani ji hawî tu bêqexa be înşallah. Her ku em hatin em ê tiştêka tescîl bikin û werin. Rojkê em li dor wê bigerînin programê ne wisa li dor çîgê goşt. Em ê li vira çîgê xwe jî bisirin. Ê ka îca ez dibê biaxivim ziman. İnşallah. Çawa? Hevalekî me pir şebab çîg distirê. Wa de baş. Em wê jî xerawînin. Ê tu dibêjî ya berde divê her tim meriv bixwe. Berim nede sekinandin ne wisa wisa ku îca ê zimanê wê ça betal ve ê min ez ê hem biaxivim hem ça bixwim. Qebûl nakim. Hûn ê tev berda bixwin ez ê pêşkeşkariyê bikim û her. Her ku ku te tiştek got tê dewê qerimî we ser xwe vekî bixwî vexwî temam e. Erê dizî ka me ser carê bixwim. Na em îdê dane îdê ku goşt çêdibe qawirme ku çêdibe cem jî çîk tune we nabe. Yani ji hev nabe. Yani vaya dû re da me tavî vayo kir tarîxa xwe tiştek wayîn tune bi hîde çîk bi şîv olarak em nebêjin Bên paşîv olarak gelê me paşîva çêdikin. Sira dibin ku kom dibin heval têne mavênekê. Ne manê şîvê. Paşîv yani paşîvî tê xwarinê. Mana çik jî asız burada jî. Paşîv yani gotina paşîv, yani gotina paşîv ne ku berê raketinê. Her ku mesela navre ya te navre xwar û na mabênê navre yani firavîn û şîvê de esir. Esirkî. Ha, esirtî. Dibe ku tu birçî bûye ema dibê ya dibê em birçîbûneke wayê hindik heye em şîvê bikin dereng e dibê em wa bikin zû ye. Belê. Dibê hema em çîkekî xwe bikirin. Ku hev dinêrî deh deqa li hev hanîne û çêkirine û ber birçîbûnê me re digire û tiştekî xweş e jî yanî. Ê ya çaxa meriv wisa vî bajarê vî şarê çaxa tîne ziman ew tê bîra meriv ha wisa Elî can. Belge kîneka tê. A wala tê. Belge ne. Tu bawer bûy nebûy. Çîk amen tu bawer bûy nebûy. Na ez bawer bûm çawa? Yani em ku her ku carê ku em yekî bawer bikîn va em e zû herin. Na tu pir qolay e. Yani ne zor e. Wextekî Misra Nemrut da Hazreti Pêxember da İbrahim Pêxember da Nemrut pir got gorey gotinê gotê ku Alimekî jê re gotiye zariyekê were rû dine kê qewmî te biqedîne, kê taliyê te wîne. Nemrûd jî dibê vî welatî kîjan zariya hîne bûsa giya bikujin, giya pak bikin. Ji vî hawî ew gela qasî ku ez zanebûnê xwe dibêjime, ew gela gî wextekî gişkî xwe gî kirine hindire, veşartine. Malekê Şîvê xwarinê hêdî nemane. Îşte ku li çi hebî, pîreka wê malê hinek burgul hebî, hinek goşt hebî, hinek îsotê xwe, îsot zaten tune be çîk de ne hesab e, tew ne ew e. Zexîre ku çi dest ve hebûne, wergo teve hev kirine, çîk wî şeklî çêbîye. Nemrûd dîsa li Riha bîye û Hezretî Pêxember İbrahim Pêxember dîsa li Urfê bîye, Rihayê bîye. Yanî vir de bile merikana bê ku Çîk jî raye. Çîkî goşt. Goşt ez wanî qal bikim ha. Goşt belkî di hindir de nikabûn ar jî vê xistane. Erê. Ku duman derneke ki ez nizam. Nikanî bibrêjî. Ke va goşta çito bibrêje goştî xavî jî nexwarin. Çi bû bi tojayiya wê îsotê ew goşta her ku kutane jî hîrî tîftik tîftik dibêjin ne tîftik tîftik bûye ew goşta gerek hew goşta hîn zû bibrêje û bi tojayiya wê îsotê hew goşta tê biraştin û teve wî bulxur teve wî simîtî dibe û dibe çîk. Werga tê biraştin yanî merek ku sifteh dibine la bi goştî xavî nêxware û bi tojayiya wê îsotê tê biraştin. Min pir nexwest ez dirêj bikim bo wê hakim kir ji bo hatina spasê xwe dijîm te re. Hîn hîn ketim mabêne wê. Ya meseleyekê her tim yanî çaxa me got ya şarekî bajarekî memleketekê çaxa meriv navî dibihîse çi tê bîra meriv bibe nebe behsa wî dikin. Ne wisa civat jî li ser vê yekê ye. Wisa civat kî wisa însan dicivin hev dibêjin tu ji kö derê a ji wir de dest pê dike ha vê xwarinê meşhûr e a viya bi tamtir e a min xweştir e. Ji ber vê yekê her tim civata me li ser van tiştan wisa digere. De baş e civata me jî îro li ser gelek meseleyan çû hat pir xweş bû. Wele dema me bû firrek av û qediya xilas bû çiqa xweş bû. Ne wisa hêdî hêdî em ê xatir bixwazin. Ez ê hem spasiya xwe bilêv bikim hem jî tevî me behsa xwarina kir tişta kir. Hûn ê vêga bêjin wela çavê me dî devê me ne dî şekirê me jî li ber. Erê ha. Niha program qediya em ê parê xwe jî rakin. Erê ha em ê para xwe jî rakin û em ê strana xwe ya dawî jî ji we bixwazin û em ê dîsa Bêjin win her hebin. Bi husûsî jî. Ha, ê baş e pot. Potporî. Erê, erê Recep, sebir ke Recep. Hevalê me virê ji virê ji her hal her tim stranê dixwazin. Baş e hûn nava xwe de bişêwrin dixwazin heta stranê qirarê bidin em ê potporî bêjin nesa? Erê dîsa. De baş e. Bi hisûsî ji avjîn û berçem re jî. Bira ev stran here nesa? Wê der du şêrîn e. Wey xwedê wan bistirên em dîsa bêjin zarokê me gedeyê me teva. Avjîn û berçem te rûyê me biken kir. Ya ay jî xweş tê. Zamûna her tim car bi caran bi gotina bêhnok. Gerçi rûyê me her tim bi ken bû îro rûkeniya me. We çend cara dawet kir îşallah Xwedê bike nesîb em ê werin biçin memleketê we jî em ê dîsa em ê werin. Çixwe her tim wan dera tev memleketê me ye baş e ku heye. Serçavê me re wina werin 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 û mezûwaniya me jî bibînin. Wey win can win can bira giyan û ciwan. Wek hevalê me soran çiqa xweş wisa bi nav dikin ya pir kêfa min ji wan re tê wisa bi gotinên xweş. Dibên ser çava, ser riha, ser gulan, ser gopikan. Erê, ev pir şêrîn, çend şêrîn in. Cejna hemûyan em pîroz dikin, a we jî dîsan pîroz dikin. Van rojan ku dibin per û baz û me didin bin tengala xwe, ji ber vêkê cejnên me, îdên me bi me ji bo me qîmet in. Hûn bişêwrin, bişêwrin. Erê goyê min jî li we ya. Ev vî awayî me cejna xwe dîsa pîroz kir. Em ya we hemûyan dîsa em pîroz dikin ji vê derê û em ê xatir ji we bixwazin. Bira tama devê we her tim xweş be. Tamsarkî ve jî demên we hin demên tamsarkî çêdibe bibe nebe. Bira van rojan de hîn geştir bibe. Bi saya em bêjin bi strana ew ê hîn xweştir bibe. Haydê bi xatirê we. Xezalê lê lê xezalê lê can Xezalê lê lê delalê ez qurban Min qersê dikan vekir delalê lê can Min qersê dikan vekir delalê lê can Malan bar kir lê lê çûne war.